Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesin her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatû weselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin gelî temaşevana. Ya ehlen we sehlen. Û van hevalê got selam dana min ji wan re dibêjin we aleykumselam we rehmetullahî we berekatuhu. Belê gelî temaşevana dîsa ji Qur'ana pîroz em ê ayeta berdewam bikin. Anayasa Allah Teala qanûn û nîzama ku ji me re şandî Qur'ana pîroz û rehberê ku ji me re şandî ku wê Quranê ji me re şîrove bike, Pêxemberê dawî Muhammed aleyhîsselatu weselam, em ê her tim ji kîtaba Allah Teala û ji suneta Muhammed aleyhîsselatu weselam tiştê ku Allah Teala kiriye nesîb em ê bêjin. Dîsa di derheqê Resûl û Pêxembera de em ê çend ayeta bêne ser ziman. Rebbê alemê çi dibêje? Em guh lê bikin. Dibê wema nursilul murselîne îlla mubeşşirîne we munzirîn. Em Resûla ne ji bo ti tiştî îlla ku em wa dişênin bi mizgînvanî û bi hişyarvanî em wa rê dikin. Yanî dema ku em Resûla dişênin wezîfa Resûla ew e ku miletê ku îman aniya mizgîniya cenetê bidine wan û yê ku îman neaniye wa bitirsênin bi agirê cehenemê. Beşîr û nezîr, mubeşir û munzir. Erê, naxwe pêxember ji bo çi tên? Ku mizgîniya ji hêlekê ve mizgîniyê bidin û ji hêlekê ve tehdîd û tirsê bidin. Ê ku îman û bawerî anîbin mizgîniya cenetê didine wa û yê ku înkara wa pêxembera kiribin wa bitirsênin, tehdîd bikin ma girê cehennemê. De êdî piştî ku me Resûl şiyandin, piştî ku Resûla mizgînî dan û hişyarî kirin, de êdî femen amena kesê ku îmanê bênê bi wan pêxembera We aslaha û emelê salih bikê tiştê qenc û baş bikê fela xewfun aleyhim wela hum yehzenûn ne tirs li ser wa heye û ne mehzûn û xemgîn dibin. Mehzûn nabin û xemgîn nabin. Erê. Ya eva ev ayet jî eşkere eşkere çi dê fêmkirin? Di dewra her pêxemberekî de Ê ku di wî wextî de, di wî zemanî de ehlê wî gund û bajarî ku îman bi wî pêxemberî anîbin, ew ê çine cenetê, ku îman bi wî pêxemberî neanîbin, ew ê hene cehenemê. Ê ana dewr dewra kê ya? Pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhîsselatu weselam a. Yê ku îmanê bi Muhammed bênê, kîtaba wî ku jê re hatiye şandin qebûl bike, ew ê herê cenetê. Ê ku qebûl neke wê herê cehenemê. Yaw ev ayet eşkere eşkere dudo dudo çar dike. Hê jî hinek cahil û nezan û ehmeq dibêne wala cenet ne ya mislimana tenê ya. Yê ku Muhammed pêxember qebûl neke jî weke filaha, weke yehûdiya, weke êzîdiya ew jî behsa Xwedê dikin ew jî çine cenetê. Ê ku vê gotinê dibêje goye dibê ez misliman im. Yaw deydî were û nebe ecem. Deydî were û aciz nebe. Deydî were dibê de ka êdî bêhna fereh biştexile. Nerme nerme biştexile. Ya pêxember ji bo çi ne? Ji bo ku tu biya wî bikî. Ê piştî ku tu biya wî nekî. Û dîsa jî tê herê cenetê. Ê naxwe wela wekî ku mo biya wî nekê jî mo yê çê cenetê. Ê wela tiştekî xweş a. Ê naxwe mo bibê kafir. Bila insan bibe haşa neûzûbillah ya. Bibe kafir wî pêxemberî qebûl neke ji xwe dîsa tê çê cenetê. Ya tiştê wilo çê dibin ya. Allah Allah. Ha du azî di weşanekê de bûm. Du azî di weşaneke zindî de bûm. Yekî ehmeqekî cahilekî stranbêjek bû dengbêjek bû. Ji îşê stran û dengbêja pê bidişe herro wê herî weşana pîreka û ew ê pîrekê jê re strana bêjin, ew ê ji pîreka re strana bêjin û goya digo ez misliman im di derheqê îslamê de tu tişt nizanî weke va îxtiyarê ma kal û pîrê me yê 70 salî go tiştikî zimanê tirkî zanin tam bi tirkî nizanin zaroka wa ye 5 salî a 2 salî ji wa bêhtir zanê bi tirkî. Nevîkê wa tornê wa yê du salî yek salî ji wa bêtir zane bi tirkî ew kalo pîrê mekteb nexwendine tiştek nizane vir de wê de kelîmene tirkî ber guhê wa ketine û dibê em jî zane tirkî ya ew avana jî îslamiyet nebihîstine îslamiyet dersa wê perwerda wê eğîtîma wê nexwendine. Xweşik salekê du sala li ber kaba alimekî nerûniştine ders nestandina vir de wê de tiştên nivîsin dibê wala kafir jî wê çine cenetê filan jî wê çine cenetê yehûdî jî wê çine cenetê ya wekî ku filan û yehûdî û kafir jî wê çine cenetê ê naxwe Allah Teala pêxemberê xwe yê dawiyê Muhammed û kîtaba dawiyê Quran ji bo çi şiyandiye ê naxwe bila hemû kes bibe kafir Barê kafirtiyê siviktir a. Bibe kafir jî û tê çê cenetê. Yanî ku wilo bê tiştekî rehet a xweştir a. Dûr de nimêj nîna, rojî nîna, her tişt serbest e, îçkî serbest e, zina serbest e, qumar serbest e. Ya tu çi bikê tî bi ser û dilê xwe yî û dîsa jî talî talî tê herê cenetê. Ya ku wilo bê wela ez zaf rehet a. Lê ne wilo ye, ne wilo ye. Allah Allah. Naxwe dewlet wê qanûnekê çêkê. Dewlet jî însanekî weke te wê qanûnekê ser serê te çêkê. Tu biya wê qanûnê bikê jî û tu biya wê qanûnê nekê jî dewlet wê weke hev muamele te dike. Tu biya wê qanûnê bikê jî dewlet wê tekê qedroyê da û tu biya wê qanûnê nekê jî dewlet wê kê tekê qedroyê da. Ê wekî ku wilo ya ê naxwe biya qanûnê neke ji xwe dîsa dewlet wê tekê qedroyê da wê heş te bike. Na ne wilo ye ya dewlet dewlet e însaneke ji te re qebûl nake ku tu biya qanûna wî nekê te ceza dike te teror îlan dike te dikujê. Ê Allah Teala jî dibê min pêxemberek şiyand min kîtabek şiyand. Got hûn wê kîtabê wî pêxemberê min qebûl nekin Cihê we cehenneme ye, cehennem. Innellezîne keferû min ehlil kîtabî wel muşrikîne fî narî cehennem. Awanê kafirê ehlul kîtab û muşrik dagirê cehennemê de ne. Ulaîke hum şerrul berîyye. Awana pîsê mexlûqa ne, pîsê mexlûqa ya. Rabbê alemê dibêje. Dibê awana pîsê mexlûqa ne tu dibêna wala filah û yehûdî û êzîdî jî ew jî wê çine cenetê. Ya tu çi cahil diştexilê ya. Allah Allah. Mesela ayeteke dinê. Dibe ya maşerel cinnî wel însî. Roja qiyametê wê Allah Teala bakê cin û însana. Yê bê ey cemaeta însana û cina, cin û însana. Elem ye'tikum rusulun minkum Ma hinek resûl ji we ji we re nehatin ku ew resûlê min yequssûne aleykum ayatî ayetê min ji we re qisse bikin ayetê min ji we re bixwînin ji we re bêjin we yunzîrûnekum lîqaa yewmîkum haza we ji leqayê hatina vê roja qiyametê we bitirsênê ma pêxember ji we re nehatin qalû dibê şehîdna ala enfusîna Wela em şahid li ser nefsa xwe, we xerretum el heyatu dunya, heyat û jiyana dunyayê wa xapand li pey keyf û zewqa xwe çûn, we şehîdû ala enfusihim ennehum kanû kafirîn, ew bi xwe şahidbûnê din dibê wela em kafir bûn. Ha ew bi xwe wê şahidbûnê bidê bê wela em kafir bûn, me ew pêxemberê xwe me qebûl nekirin, ê de îdî haydê hene cehenemê. Fêmû. Erê. Ya dibê min Yelîs xanimê dibê min tiştek hal û mişti seydayî nebîste. Ya ma kengî tu çiwa? Weke got pênc sala, şeş sala, deh sala heta lîseyê mektebê hûn dixwînin. Ma ka çar pênc sala hûn çûne ber destê seydayekî we mana Quranê, dersa Quranê û tefsîr û fiqh û hedîs û siyer û ilmê dînî we xwendiye? Na. Hûn 24 saet li ber televîzyona, li ber dîzî fîlmiyana, li govend û reqsana, li muzîkê û şerqî û kilamana. Çima hemû kilam û şerqî we ezbere kirina? Çima hemû şeklê reqs û govendê hûn zanin? Ê lê çima hûn ev tişt we nebihîstina? Kare Quran wek ez ayetê ji te re dixwînim. Ê de here li Quranê mêze bê ma ev tişt hene bila te nebihîstibê. Ev tişt di Quranê de hene nîne hene. Ev ez Quranê ji te re dibêjim. Dibê min nebihîstina. 24 saeta li malê televîzyona we vekiriye. Hûn li ber wa dizî filîmiya hûn mezin bûne. Di telefona we de, di teyîba we de, di ereba we de 24 saeta şerqî û kilam û stran hene. Hûn we hemû ezbere dikin. Hê we neçiwa medresa, mektebeke dînî, medreseyekê got dersa dînî we nexwendiye kî? Allah Allah. Demezin ayeteke din ez bêjim. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا Wallahi Allah Teala dibê ez qesem dikim got di nav her ummetekê de me resûlek şiyandiya, pêxemberek şiyandiya. Ji wî pêxemberî re me gotiye bêjekî ji qewmê xwe re enî ibudullaha wectenîbu taxûta îbadet ji Allah re bikin û xwe ji taxûta dûr bikin. Deka haydê kê ji we taxût bihîştiya? Haydê Yelîs xanimê te navê taxûta bihîştiya? Taxût. Îbadet ji Allah re bikin û xwe ji taxûta dûr bikin. Taxût çi ye? Ê hûn nizanin taxût çi ye? Taxût evan îlahê sixte ku qanûn û nîzama ser serê milet çêdikin. Bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi komûnîzmiyê, bi sosyalîzmiyê. Qanûna Allah Teala qebûl nakin. Zidê qanûna Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin ewana taxût in, taxût. Divê ku em xwe ji wan dûr bikin. Deyrî femînhum men hadallahu hinek ji wan Allah Teala wan hîdayet kir, îman anîn, Xwedê jî riya rast şanî wan kir. Ve minhum men heqqet aleyhi zalale û hinek jî rêşaşîtî li ser wan heq bûye. Fesîrû fil arzî de ji xwe re bigerin ser wê erdê. Bigerin fanzurû keyfe kane aqîbetul mukezzibîn ka mêzênin aqûbeta vî qewmê ku pêxemberê xwe red kirine înkar kirine ka mêzê bê aqûbeta wa bû çi bê me çi anî serê wa ka herin mêzênin. Yanî ê ku biya Resûla kirî û yê ku biya wa nekirî. Ê ku bawerî bi wan anî û yê ku bawerî bi wan neanî. Ka mêzênin bê çilo me me çi muamele bi wan re kir. Dîsa ayeteke dinê Rabbê alemê çi dibêje? Ya mezin sibê va wê rojê do yanî îro yek hat yek hat weşana min ez dî got çar mehê min el te guhdarî dikim got min nedîtê rojekê te Quran vekirî û te Quran xwendî û mana wê ji me negotî. Ê de were weke got tu ji bilûrê tu li ga bixî. Tu ji gayê re tu li bilûrê bixî. Ya got ez çar heyvin el te guhdarî dikim got te rojekê ayeteke Quranê te mane nekir û ez dayîm 24 saeta ez mana Quranê dibêjim. Ez ayeta dixwînim got min fêm nekir. Ê ya deka tê ji bî tê ji bî re tê çi bêjî. Ana ji ga re li bilûrê bixe wê çi jê fêm kî. Wê çi jê fêm kî. Ê alemedê got fam nekiriye. Ez ayeta dixwînim daîmî bê min nedîte got ayet xwend. Naxwe ma ez çîroka ji te dibêjim, ma ez kilama dibêjim, ma ez strana dibêjim, ma ez şerqiya dibêjim, ma tiyatro çêdikim, ma şano çêdikim, ma senaryo ne, ma çi ne. Ev tî kerî, ev tî guhê gê de yî. Dîsa Rabbê alemê dibê wa ma nursilul murselîne em ti resûlekî naşênin îlla ji bo çi mubeşşirîne we munzirîn em resûla dişênin ku mizgîniyê bidin û hişyariyê bikin. Yanî mizgîniya cennetê bidine muslimana û kafira jî bitirsênin. Beşîr û nezîr. Mana beşîr yanî mizgîniya cennetê dide ehlê îmanê. Mana nezîr yanî kafira ditirsenê bagirê cehenemê. Ew pêxember dibê, Ey vanê ku we îman bi min anî, mizgîniya cenetê li we bê û ey kafirê ku we înkara min kiriya, hûn min red dikin, ez we ditirsênim, we tehdîd dikim bagirê cehenemê. Nezîr, mana nezîr ê ku ditirsênê. Ditirsênê, ditirsênê. Her tim mizgînî çênabe ji ê ku mizgîniyê heq bike mizgînî ji war e û ê ku tehdîda heq bikin tehdîd ji war e. Ya wana dewlet memûrekî xwe ji te re bişêne, qaymeqamekî şande vî bajarî. Miletê ku biya wî qaymaqamî bike û yê ku biya wî qaymaqamî neke, serî li ber rake. Dewlet wê çi muamelê bare ke? Qaymaqam hat. Min biya wî qaymaqamî nekir. Min serî li ber rakir. Dewlet wê çi ji min ke? Û wayê dinê biya wî kir. Dewlet wê çi ji wa ke wê çi ji min ke? Eynî Allah Teala jî wilo ye. Allah Teala pêxemberekî dişênê. Ê ku biya wî pêxemberî bike û yê ku biya wî pêxemberê nekî ne weke hev muamele bare bê. Êdî şevê dî cahilekî ehmeq, nezanekî hatibû weşana zindî digot na wala Muhammed pêxember qebûl nekê jî digot dîsa wê herê cenetê. Ya çi ehmeq e ya. Ya ehmeq jî vî tiştî nabêje. Cahilê zir cahil bû. Ti tişt dînê xwe fêm nekiribû û digot ez misliman im. Û got niha beriya niha min mêj kir. Got hey ehmeq û. Min got duwê li mêja got te xwendî da. Ew li mêj te Fatîhe xwend. Di sûretê Fatîhê de digot xeyril mexzûbî eleyhim weleddallîn. A mana wê ayetê çi ye? Min got ana te dibê min Fatîhe xwend ser mêjê de. Mana xeyril mexzûbî eleyhim weleddallîn çi ye? Yanî Yehûdî û fileh Rêya xwe winda kirina, adirê şaşîtiyê de ne, ew e ne li ser riya rast in, xezeba Allah Teala li wa ye, laneta Allah Teala li wa ye. Mezin e, di wê ayetê de êdî wî digot na wela file û yehûdî jê çine cenetê. Hey ehmeqo! Tu dibê yehûdî fileyê çine cenetê û tu dibê ana min li mêj kir. Ê ew li mêja te Fatîha gote tê de xwendî ne wilo digot. Li mêja te digot kî digot file û yehûdî naçine cenetê. Ê de ka êdî were tê ji vî cahilî re, vî ehmeqî re tê çi bêjî. Kuro min got here tu ji tembûrê pê ve tu tiştekî dî fêm nakî. Îşê te tu tembûrvanî. Te heyat û jiyana xwe te li ser tembûrê û kilam û strana te derbas kiriya. Tê bimrê Allah Teala bê min ji te re kîtab şiyan, min pêxember şiyan. Te çima û kîtaba min û pêxemberê min te nas nekir? Ma qey min te dabû ku tu emrê xwe hemîkî li tembûr û stran û kilama, li keyf û zewqa xwe ya heramî te derbas bikî. Ya û zarokê heftsalî hemû kilama, hemû strana, hemû şerqiya zanin. Hemû şeklê govend û reqsê zanin. Hemû sanatçiya, şerqîciya, futbolciya, sînemaciya, tiyatrociya nas dikin. Çima? Çima wan nas dikin? Ya ji diya xwe çêbûna dergûşê de ne, heta hê dûrê diya xwe de. Hê diya wa pê bi hemleya dûrê diya xwe de li ber wa kilama mezin bûna. Li ber wa dîzî fîlmî ya, li ber wa Türk sînemasî ya, li ber wa şerqî û kilama mezin bûna. Têne dikevine dergûşê de, ji diya xwe çêdibina dergûşê de ne jî dîsa diya wa wa li ber wa dîzî fîlmî ya mezin dike. A li milê wê ya li milê diya xwe ya dê dîsa dibê duyîn salonî ya û şîr didê li ber wa dîzî fîlmî ya û mezin dibê çavê xwe dibekê navekê li ber televîzyona mezin bûye mezin bûye mezin bûye ê şerqî û kilama zanin li Rebbê xwe kîtaba xwe pêxemberê xwe nas nakin. A mesele ew e. Pîrek bi hemleyê diçe govendê û reqsê duyên saloniyê xwe dihejênê. Ê ew ew zaroka te jî di elmê wê pîsîtiyê. Wextê ku ta bi hemle bûyî, te li Quranê guhdarî kiribana, te li waaz û nesîheta guhdarî kiribana, wê zaroka te jî wê bi Quran naskirin mezin bûbana. Zaroka te dûrê te de ew zarok tişta fêm dike. Ew zaroka ku dûrê diya xwe de ya. Dengê waza werî de, dengê şeytanî werî de, dengê rehmanî werî de, dengê îslamê werî, dengê kufrê werî ne weke heva. Fêm dike bê çi deng werî de. Gava dê mehzûn bê ew zarok jî mehzûn û xemgîn e. Gava dê keyfxweş bibe ew zarok jî dûrê diya xwe de keyfxweş e. Dengê Quranê herê wî zarokê dûrê diya wî de û dengê kilam û strana û dîzî fîlmiya û şovayir herê wî zarokî tesîrê jê dibînê. Dayika Gulber şovayir mezin bibe, keçika Gulber şovayirê, kurkê Gulber şovayirê mezin bê wê çi edeb û terbiye pê re çêbibe? Ne heya bi ware heye ne fêhîtî ne şermî ne îman bi ware heye. Bêedeb û bêheya û terbiyesiz in. Erê erê. Kamila hevalê rêzan û werê. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kadruma te çawa Seyda? Baş yani zavê Xwedê ştadî çawanin. Elhamdülillah Seyda got baş bê. Ala canê te savê Xwedê ştadî tî baş bî. Hava te şefqekek ji min re şiya. Seyda bila rihê te sax bê. Evet te saxtir. Muhta beş xelkê hewara Tamam, çit kin. Xwedê elhamdülillah Seyda. Baş. Muhta beş xelkê emeş xelkê hewara re şiyên emeş te re şiyên. Na wala ji wayê bêedeb û bêheya re ji wayê wilo re neşênim. Ji wa re bişên û jî dibine şirîkê gunhê wa. Roza xweş te re Ya ne nabe ji min re jî bişêna. Na nabe ji min re îlah bişêna. Lê ji wayê eware re wayê terbiyesizê bêedeb re hûn bişênin û jî dibine şirîkê gunhê wa. Bera te Seyda wallah. Na. İnsan bu kadar Seyda cahil. Naxwa. Xwedê Seyda wilo îdî miletê ma ya ev kevê dî wî însanî çima fehm nedikir Seyda? Ya kuro naxwazin fêm bikin hesabê wan nayê nego nego fehm nake li hesabê wî nayê. Ana tiştekî ku li hesabê min newê. Mesela cîranê min hewceyê min bû cîranê min bisekina. Li hes cîranê min hewceyê min bû pere nin jê re lazim in. Îhtiyaciya wî pere na heye. Di ber min re tavêjê. Heta ji kereyî jî dibêjê ya û dibê cîran ka pere nin ji min re lazim in. Siba zê her me textor û perê min nînin. Wala zê ji siba çiva me textor û perê min nînin. Mana wê çi ye yanî cîran ka bide min hinek pere na. Ez fam dikim lê ez xwe kerîtî dênim, xwe nezanîn dênim. Ez meseleyê diqulbên me dereke dî. Weke ku min hez nekiriye min fêd min fam nekiriye. Ya got dilê min ji bo ku naxwazim bidimê de êdî ez naxwazim fêm bikim. Wextê ku dilê min û fam min dilê min û danê hebana min ji ber xwe min ê teklîf lê kiribana ya min ê gotibana siba tê çê textor ma ka perê te hene nînin ka got nebe ez bidime te. Û dibêje jî ez fam nakim. Ez naxwazim fêm bikim lewra ne li hesabê min e. Evanan jî naxwazim fêm bikin. Dengê te qut bû. Tamam. Hemê ayeta dewam kir. Ya ev çar heyvin yekî hê rojekê te ayetek nexwendiye. Hê fêm nekir bê ez ayeta dixwînim bê ez kilama dibînim ez çi dibînim. Hê fêm nekir ez êdî çi jê re bêjim. Goma çima te ayeta naxwînî. Ya were vî kerî belê vî kerî bide vê borê. Bu germ. Ali Ali Tek o bila were Ali Tek. Seyda merhaba Seyda. Merhaba ve sahlen. Ha çawa tu baş î? Baş can sabi xudiş tanıyorum baş mı? Aşom am metin çi te dixwazî ya û care beyva davê te. Kapa. Dev jê berda. He? Dev jê berda. Tu ji Mêrdîn bû ne were Seyda? He? Min got tu ji Mêrdîn ne were? Erê ker boranê ve Xelîla. Ha ser çawa ser çawa. Yani Kar ma te qeyt te nekir min te waya Gere niha Mêrdîn pir germ bi. Erê germa. Ê baş Seyda baş e. Ne baş e ser çavaran e. Ser çava Seyda. Aleyküm selam. Namla Serdar wê. Hayro selamu aleyküm. Aleyküm selam. Peki dumatek Seyda. Baş can sabi Xuda jwadem baş. Xudişta razı bir rahmal devo te xudem gaz selam ge dim te fegim ko durumu te çi. Çabi min anu musan Xuda jte razı bi. Seyda ta durumu ma ço çe bi Seyda. Çawa bi hê belay gu em nevegirin em tobe nekin wê hê belayê mastirê neserê me em ne tiştek. Xuda Seyda Ev ê ne halak tiştek. halak binya ma nezik Allah Teala hê belayê mastir bi ser me de bişênê. Ev ê ne tiştek e. Vallahi Ev xela ev bihabûna tişta ev vir de wê de. Ev ê ne tiştek e. Wê Xwe Teala belayê mastir bi ser me de bişênê. Heta ku ev zina, fuhûş, îçkî, qumar, qanûnê beşerî, layîqlik, demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm, zilam û zilam, hemoseksuel û eşcinsel û LGBT û pîsîtî û fehşatî di nav me de hebe, zilam xwe weke pîreka bike, pîrek xwe weke zilama bike. Di vê canlı yayînê de zilam û pîrek xeberê pîs û fehş ji hev re dibêjin û tiq tiqa kenê wa ya û dikenin û bi milyona însan wa teqîb dike, ne xema wa ya, ji vê pîsîtiyê re çapka didin. Wê Allah Teala hê belayê mezin bi ser me de bişêne, em ne tiştek e. Rabbil Alemin me hemiya afû bike orîkoyê me be inşallah. Xudê me zehmet e ne pê rehma ne pê rehma Xudê Teala be em werke cennetê çavê xwe nabînî. Erê ona. Seyda Hamid bêjine efendim çiye sana Seyda nasıl mizgeftê xeletê neke ez vê şora bêjime. Qey hûn çûne mizgeftê heta Seyda nehatiye mizgeftê. Ne Seyda çi mizgeftê yê dibêjin Seyda çima naçe mizgeftê. Ez şora dibêjim. Ma qey hûn çûne mizgeftê heta Seyda nehatiye mizgeftê. Seyda çêtir zanê wê kengê herê kûdê. Mila alaqa xwe bi îşê Seyda newênin. Ew Seyda ji wa çêtir zanê. Seyda ji wa çêtir zanê ew ê kengî li kûdê bê. Wê li kûdê wezîfa xwe bike Seyda çêtir zanê. Bila alaqa xwe bi îşê Seyda newênin. Her kesekî bi îşê xwe. Wekî got Seyda ma ez Seyda ma ez çêtir zanim ez ê ez ê li kûdê bêm. Ez ê li kûdê waza bikim. Li kûdê kengî bim. Çi wextî her me kûdê ez çêtir zanim. Nala em Müslüman bî em teşhîd bî em Müslüman bî em Her kesekî îşê xwe çêtir zanê. em Müslüman bî ne Müslümantiya lê naçêbe. واقعا هەکی بە ئەمە ناوێ me Müslüman e çi ferqa me derbe hene. Gelo Seyda Xwedê ya pirs kê ser bikim wele hatiye serê min de. Ev yê ev yê pêşiyo ev yê pêşiyo İslamiyetê mesela te dît hingê jî tora pêxember hatîne lê em û ku te zanî yanî ne hemî pêxember yê Muhammed hê nehatiye salatu vesselam yanî ew insan diçin cennetê an çin cehnimê ew ser ço diçine. Ew zamanê Îsa pêxember da. Wadê ku Îsa pêxember hatî. Di dewra her pêxemberî de. Pêxemberek hat. Ew însanê wî wextî. Ew însanê wî wextî ku îman wî pêxemberî anîbin ew ê çine cenetê. Îman wî pêxemberî nanîbin ew ê hene cehennemê. Heta ku pêxemberê piştî re hat, pêxemberekî nû hat, êdî ew pêxember divê ku qebûl bikin. Wextê ku wî qebûl nekin wê hene cehennemê. Qebûl bikin ê niha dewr dewra Muhammed e. Yê ku îmanê bi Muhammed bênê wê çê cenetê, yê ku îmanê bi Muhammed newênê wê herê cehennemê. Belki ez ben ya bibêjme te mesela belki ez zamanê İso de yê Muso de mesela zamanê de buna hinge Kur'an ne zamanê Tamam ê zamanê Musa û İsa de ku îman bi anî min çinin lê niha lê niha êdî dewr dewra Muhammed e. Yê ku îmanê bi Muhammed newênê naçê cenetê. Ne tulet bêjme mesela te zamanê peygamber de Kur'an hatiye zamanê peygamber de Qur'anê Kur'an hatiye hikmê Rabbil Alamin derketiye piyosê me ne wele ya. Tamam. Kitaba dawiyê kîjan bi dêgon pey wê herin. Ê niha piştî Qur'anê re, piştî Muhammed re aleyhissalatu vesselam pêxember nema tên. Heke şayet pêxember hatana divê ku êdî em wî pêxemberê nû qebûl bikin. Wextê ku em qebûl nekin em ê hene cehenemê. Bele rosta. Yê zaman mesela bo pêxemberê dî de jî pêxemberê ji ber pêşiya Muhammed de jî pê kitabo çûyî ew jî nexwe yonî. Erê ê duî wextî de got erê ê di zamanê Încîlê de got pey Încîlê bûn ew ê çine cenetê. Yê Tewratê yê Zeburê hemî pê pê çîzgê çûyî bi ew ê biçin cenetê guro wê biçin ne weye. Ser wê Lê niha lê filla û Yehûdiyê niha insanê niha got em ê li pey Tewrat û Încîlê herin. Ew qebûl nabe. Zamanê. Hukmê Tewrat û Încîlê betal bû. Seydo em zanîne nimêj farz e, em zanîne zikat farz e, em hemû jî zanîne. Em got mesela te dît hinek dibêjin ev mesela hin mela hene dibêjin yê nimêj neke û efendî miye nizo çor bi tekfîr dibin yanî dîn derkevin dibin kafir. Na na insanek bo nimêj neke nabe kafir. Soza dîn derkeve dibe terkusalat. Wextê ku înkar bike bêlmêj ne ferza, rojî ne ferza, hingî dibe kafir. Lê wextê ku ferziyeta wê înkar neke nabe kafir. Dibe gunehkar. Erê. Boşa rehman cevabê te Xwedê te razî bin Rabbil Alemin alîkarê Rabbil Alemin alîkarê te bi Seydo. Tu riya rast dikî tu çawa zanî welê çêke. Rabbil Alemin alîkarê te bi. Em Cizîrê ne xizmet dike te ke bibe dike em ber te hazirî Seydo. Estağfurullah Xwedê ji te razî be rehman. Serê min û serçavê min Rabbil Alemin te re bi inşallah. Xwedê ji te razî be. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Tadırım çawa Seyda min. Baş in can sabi Xwedê ji te razî be baş min rahat min dengê te zaf kêm e ha. Seyda adama kule Seyda. Dengê te kêm e. Dengê kêm e Seyda. Erê. Seyda Iraqê Seyda Xwedê rastî tehle filan. Benê. Xwedê rastî nîne gotin gora insan ale dê wala Seydayî baş e gotin gora walê ne dê wala Seydayî ne baş e. Benê aynî wisa. Alo. Kerem kan. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Çawa Seyda? Baş in yani sabi Xwedê ji te razî be baş min. Ez dixwazim pirsê ji te bikim. Kerem kan. Ya ez yek nas heye ez wêne nas dikim hîç guh li zarokê xwe nake û her tim li cem mala bavê xwe ye û xayîntiya zarokê xwe wa dike û tim jî dirim civata rûdinê mêj dik û nizam çi tişt mişta dibêje dibê îşte ez dirim dê û bavê wê jî yextiyar e ew jî yextiyar e yani zarokê wê bi xwe jî mezin bûne dê fesadiya nav zarokê xwe dike û dibê îşte ji bo ez ê herim cunetê û gelkî nifira dike ev nifirê wêna wê wilo yani dibike bêncî yana Ya ana nif mesela nifira insanekî ku mesela te neheqî min nekiriye, te zerara min nekiriye, te îftîra û bêbextî li min nekirine, te zulm li min nekiriye, heta êvarî ez nifira li te bikim jî ew nifirê min li te naqulibin. Ew nifir wê li min jî vegerin. Lê li te naqul bin. Lê wadê ku te heqê min xwaribê, te zulm û te'de li min kiribê, te îftîra û bêbextî te li min kiribin, ez jî dua bikim ez bê ya Rabbî bela xwe bidî de ya Rabbî heqê min jê re nehêla, ew dua meqbûl in. Allah Teala dibê perde navbera wan de nîne wê qebûl bibin. Û însanê misliman çiqa gunehkar jî bê, piştî ku misliman bê welew çiqa kebaîr gunehê mezin jî kiribin, ew misliman taliya talî wê çê cenetê yanî. Ew yanî Musliman çiqa gunekar jî bê wê çê cenetê. Lê însanê kafir naçê cenetê. Ha. Ama heqê zarokê xwe dixwe hîç guh li wan nekiriye E heta tamam mezin bûne. zulmê dike na na me got gunehkar e. Însanekî ku gunehkar bê êdî Allah Teala ya wî efû bike û ya yê cezayê wî bidî de piştî ku cezayê xwe dît wê here cenetê. Hertim dibêje hertim dibêje işte dibê bav dibê bavê min ez ber xwîna da me işte ez bi vî zilamî neqayîlim ev zilam û hez zilamê xwe dike jî û tenê ema girê xwe dayê zarokê xwe zarokê wê li ber çavê wê gelkî reş in hîç guh li zarê xwe nake zêde zêde xerabiya wan a dike. An mo şîret divê ku mo şîret alê kê xweşikatiya çû derbas bûm. Ew jî mezin e bi emir ew jî ema nêzîka bûye 60 65 sal lê yanî her tim wilo ya hîç xwe rast nebûye. Tebîetê wê ev e û pir xebera dide ji milyar ji milyar gelkî xebera dide. Allah Teala me jî û wê jî me tev de hîdayet ke înşallah. De baş Xwedê pêxember ji te razî bi seyda tu sax bin. Mariya be. Ser çavar ehlen û sehlen. السلام عليكم سيدنا. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekat. Merci. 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 Aleyküm selam. Sala mala. Mala. Mela. Mala. Ev mala. Mala. Em gotina heqaretê, heqaret. Mala. Mala. Erê, dîsa me Seyda, selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekat. Ya Seyda, ben tane her dê bavê wa jî eynî ne. Merê. Mesela wa. Got dê bavê wa Min nedîtin, terbiye min wa mesajê wî nedîtin, min zanîbû çi texlît e, mesajê wî nedîtin. Lê min zû dengê wî qut kir. Xebera te wata goy şîr helal xwarin ya wî tiştekî temîz mana al û buwara xelkî Tamam. alim deyne. Xebera te. Yani wek insan heneke Merê. Wala dengê te xweş nayê ha. Seyda ma çi bikim? Xala ma interneta me nexwe nasin. Dengê te nayê, pirsgirêkek telefona te de heye. De baş e. Rabbê alemê de ayeteke dinê de wiha kerem dike. Bismillahirrahmanirrahim bê qul tu bibêje ya Muhammed. Ma kuntu bid'an min ar-rusul. Ez ne Resulekî xerîb im. Ez ne Resulekî xerîb im yanî got bê wela ez ewil ez im got min dawa Resultiyê kirî Resultî ji min hatiye na beriya min gelek Resul derbas bûna. Wa ma edrî ma yuf'alu bî ez nizanim wê çi jî were serê min wela bîkum wê çi were serê we jî ez nizanim. În ettebi'u illa ma yuha îleyye Bê çi wehî ji min re hatiya el pey wehya ku ji min re hatî li pey wê diçim. Yanî Allah Teala çi emr û fermana min kiriya, çi wehî ji min re şendiye ez wê dibêjim. Wa ma ene illa ene nezîrun mubîn wa ma ene illa nezîrun mubîn. Ez ne ti tişt im illa ez hişyarvanekî eşkere me. Ez nezîr im, nezîr. Nezîr yanî ê ku ditirsênê, ê ku hişyariyê dike. Yanî kafira ditirsênê bagirê cehenemê. Belê Seydayê Torabî gotiye behsa heqê dê bava bike. Baş e wela Seyda qenc e. Em ê behs bikin lê got Seyda jî heta ne arî me kiribane baş bû ez jî ez ê niha tişna bêjim. Va roja dibê heq dibê dibê babalar gunî babalar gunî. Roja bava. Heyra di îslamê de babalar gunî, aneler gunî, nizam çîkler gunî, mîkler gunî nîne. Ekonomî zine Seyda. Ev rojê got bê analar gunî babalar gunî evana rojê got kafira gotiya. Kadınlar gunî nizam çi gunî. Zinaler Günü, te de Sevgililer Günü, 14 Sıbatê Sevgililer Günü, Zinaler Günü. Erê. İslam her tim dibe ji dê û bavê xwe re qenc ba. Emara rabbukum en la ta'budu illa iyyahu. Rabbê te emir kiriye gotî ji wî pê ve îbadet ji ti kesî re neke we bil walideynî ihsanen. Û ji dê û bavê xwe re qenc ba, qenc. Ji dê û bavê xwe re baş ba. Îmma yeblugenne indekel kîbara ehaduma ew kîlahuma fela tequl lehuma uffin. Divê heger ku yek ji wana ya her du bi pîrîtî bigihin li cem te ji wan re nebe of ez aciz bûm. Nebe of. Mêzêne mêzêne ev ayet çi dibêje? Dibê ku dê û bavê te li cem te mezin bibin. Ha mane wê ev a. Dê û bav bila li cem zarwê xwe bin. Bila zaro li cem dê û bavê xwe bê. Bila bavê te û diya te îxtiyariya xwe li cem te derbas bikin. Ne bi tenê yan huzûrsiz evî tê dibê mala huzûr evî. Ê de êdî çi dikin? Evan kafira mekteb dewlet nake serê millet de eğîtîma dînî nayê jî wiha re nabêje ku bêj dê û bavê xwe re qenc bin. Wa mezin dike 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 di mekteba de û êdî gotiya babalar gunî salê û bavê wa jî li huzûrsiz e bûye. Salê carekê here here ziyaretiya bavê xwe dibê babalar gunî aneler gunî. Yaw bila bavê te bila bavê te li cem te bê hero roja bava ya. Hero roja dayika ya. Ne got salê carekê tu bi ser bavê xwe de herê çîçekê jê re bibê. Bê ha wela roja te pîroz bê. Erê. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê xwelî li serê wî kesî bê. Hey pozê wî bişewtê. Got geha bê dê û bavê xwe her duka yan yekî ji wa bi pîrîtî dîtibin û neketibê cennetê de hey xwelî li serê wî bê. Mana wê çi ya? Yanî gava te dê û bavê xwe bi îxtiyarî dîtin, her du yan yek ji wan. Qezenckirina cennetê ji te re zaf rehet e. Gava te dilê wan xweş kir, te xizmeta wan kir, te dilê wan nehişt, tê cennetê qezenc bikî. Erê. Got tu wê firsetê ji destê xwe derxê pêxemberê min dibê wey xwelî li serê wî bê. Belê. Wala hevalê Rêzan dengê te nayê. Selam aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Seyday min pirsek min te heye lê min jiyayînê navêje. Ez xebera nabêjim tiştekekî nabêjim. Bi edeb û terbiye pirsa xwe bike ser çavan. Na na de edeb û terbiya xwe de min pirsa xwe dikin. Ana yanî wê roja te rabû di yayînê te me xistê û te xeber te piştî ku min ji yayînê avêt û te xeber jî ji min re got Lê çima ser dayikê Nayê bîra min, wele nayê ka bêne bîra min te çi gotibû, min çi got? Na li piştî wê te xeber got yanî min vê qiştirmişî te neke xeber derken de te gotin kir zanî te hinkî gotin wekê xwe kir. Ê ka bêje te çi gotibû ka wê bêje da were bîra min. Te wê were bîra te me ser dayikê Silopî peyvî ê ser teybet ane me got heft roja cenazeyê li erdê ma çima yanî melê me ewkê me çima pêr xeber nadin û radbin kî dibêjin kî Wexta pêk tê peyvê dibêjin kî dibê HDP û PKK sade tu qala HDP û PKK dikî tu rokê qala kemalîzmê nakî qala tu qala dewleta Çawa nakim ya her roz behsa kemalîzmê dikim behsa apoîzmê dikim behsa laîkîtê dikim behsa demokrasiyê dikim ez behsa lay AKP MHP hemû partiye dibe hemû partî wek ev in. Ê ana ê got vir de ne. Ê got vir de ne kurmanc in. Ê Tirk nîn in. Rast e. Rast e hemû jî tev Kurd in. Yani ez bêm kî vê zulma ser serê Kurda çima yani naynin ziman. Çima naynin ziman ez vet bêjim. Wê rojan vê pirsê ji te kir te rabû min ji yayînê avêt. Te nehişt ez wê pirsa xwe tamam bikim. De bêje pirsa xwe bikim. Ya pirsa xwe dibêjim yani bîne ser zimanê gorî İslamê dibêjî tehde ew can jî yayînê te dibê tehde mesela cîranê mereva were ser tehdeyiyekî merev qebûl neke. Îro ser serê Kurda îro tehde heye ferman heye çi şêbûne lê û nayne ser ziman çima? Kerem ka avay meydan ji te re. Mîkrofonê Eynî ji wê te re rojê kirim. dewar girte min ji eynî avêt. Meydan ji xwe meydan yani ne ku ji min ji te re bê ne Kerem ferq ke e. Ez bêje. bêjim yani bira. Go. He. Kerem ke a meydan ji te re kerem ke çi dibêje bêje. Ya seydayê min erê min xeber de li ser yani çima A newêrim xeber dim. Nemînim. Ku ez newêrim Çima ez ê newêrî? bêzirav im. E ma wate wate dibêj yani merev geç ser tersa merev Xwedê tela re bi wate dewleta Tirko tu jî Ê min a newêrim bêjim. E çima tirsî? Ê a newêrim. Ez tirsim. Ana ki merev Xwedê ki merev Xwedê tela re tenê netirse ji Allah Teala ki merev tenê netirse. Ma merev ji insana tirse. Ê min a tirsim. E xalê Metin ber ala bikşîne yani wa wî dibe mirajê. Okey tiştekî ji te re bêjim bira ez ê jî ji te re bêjim. E kerem ke bêj hema. Mesela ez ê bêjim malê te heye, ez ê bêjim malê malê min nîne û malê te heye. Ez ê bêjim ez ê bi apocî me tu bê bila malê min. Ha mesela bê Kurdîtî nabe ye. Ne ew cî mesela yekî guharê Almanya yekî Na na xalê Seyda xalê Metin jî rajî wat bibira mirajê. Metin Acar. Amedê na jî Kurdek. Ne gote kes insanekî ku eslê xwe ji gundakê bênamûs e. Wala rast e selamê ku eslê xwe inkar bik û eslê xwe ew bike ew ke. Lê pirsa min ev e wa de mîna xêr û xweşiyê do xalê Metin raje yayînê. Em bila rajî xet. Xetayê me hemû hene. Na yekê Na wala xetayê xetayê ê ku ê ku sessiz bimîne xeta ê wan in. Xeta tu carî ê me tune. Ê me ser navê me xetayê me tune. Ê ku ê ku bêziman bimîne û xwe têxe pişt qulika û ji bo meeşê xwe bistîne na wana ew kê wana ne. Xetayê wana ne. Ne me camê meeşê xwe nastîne. Ema em mala naxwe malayê gotin behskê. Yani nizanim yani ez bim yani ne ji wan mela bûna gerî xeber dana ma îro merevkî netirse yani dewletekî me ji dewletê tu carî netirse. A newêrim newêrim. A ji te jî tirsim û ji dewletê jî tirsim. Ta xalê Metîn rajê xalê Metîn. Xalê Seyda. Ho! Seyda ji Diyarbekir silav û rêz. Tiştê xweş xweş e ha. Çavan erê wala tiştê helal, tiştê pak û paqijî helal xweş e. Tiştê xweş xweş e ha mela. Mela ez ê ji te re sorîkî bi. Ne tiştê Ya heram, heval ê tiştê xebîs ne xweş e. Tiştê wan nebêj. Tiştê helal. Tiştê helal xweş e. Mesela nehka bixwe, mewîja bixwe, gwîza bixwe, dendika bixwe. Ya tiştê wan heval ez ê dîsa rica ji dikim natin yayînê tiştê wan nebêjin. Ya Sêv û pirteqana bixwe. A vana helal in xweş e. Lê tiştê heram, xebîs weke zinayê. Rabbê alemê dibê wela teqrebu zina nêzîkî zinayê nebin. Înno kana fahîşeten dibê ew zina tiştekî fehş e, çetal e û rêke pîs e. Wesaa sebîlen ew tiştekî pîs e û nexweş e. Tiştê pak û paqijê helal. Teyîbat, tiştê pak û paqij ewana xweş in. Lê tiştê heram, tiştê necis û genî û çepal weke zinayê, weke îçkiyê û qumarê, esrarê eroînê, fihûşê ew ya ne xweş Wana e. Xwedê Teala neke para me reva xalê Seyda. Wana Xwedê Teala neke para me tu kesikî jî. Û yê ku tê de bijî Xwedê Teala wan hîdayet bike Xwedê Teala wan efû bike înşallah. Yok insana pe to ne çi ayna mo cari ne çi ayna xelke. İnsan te ne be xeber at ma xeber ye zlama. Ya xeber na xeber ne karê zilama yani ne tişkî durist e. Ez ê vî sed reca dikim ê ku hat yayînê jî bira di usûle de ba xwe de be bira tişkî ye ku yani tema bereş nam xwe xwe bi tem. Ez ê vî sed reca dikim bira tişkî jê dernexin. Adat heye bira. Heta niha ez dibê ez li per niştexlî. Ana za xeberekî fe ters dibêjim heta tu bêjê min tiştekê kevê destê me da. Na. Na na wele nakeve destê me ez ê vî sed reca dikim ê ku hatin yayînê jî bira tiştê wan nekin ne tişkî durist e. Çikê di yayînê de pîreke ne xwişkê me ne dayikê me ne İşte ne di rêde bira nekin. Xalê Seyda xalê Metin tu raj ez jê derê. Ka xelas pirsê te xelas in. Pirsê me xelas in di xalê Metin rajê. Ta da kan da na xwe xwe bişt. Ew ê pirsek êşte bike ew ê pirsek êşte bike di kefîlê wî min di Sûriye de ba xwe de be. Tamam. Oynan dünya kabla bir Ahmet idi severi valla. Xalê Seyda. Ho ho. Te çima min ji yayînê avêt te min ê kelîmekî ji te re bigota da tişkî min ê ji te bigota te min ji yayînê avêt. Kaka tiştê paş pak û paqij bêje tiştê xirab nebêje. Seyda me tişkî xerab me tişkî xerab ji te re nego Seyda. Min got belkî bêje kerem ke bêje. Seyda mêze ez te baya teqîb dikim. Metin Acar silav û rêz ji te re ji Diyarbekir silav û rêz. Ez te teqîb dikim tu hema diçî tê tu davê HDP. Tu ji HDP pê ve tu navê tişkî çima HDP? Ava tu xelet bêje tu tu îftîra li min dikî. Ez behsa hemû partiya dikim. Ez Tu behsa hemû partî dexekî Seyda tu behsa hemû partiya nakî Seyda. Wala dikim. Evê tu tên vê dera evê tu tên vê dera destek didin te ew jî bîna te ne yani ew jî hevalê te ne arkadaşê te ne. Tu pir laf davêjî HDP'ê. Ez ê te bavêjime hemû partiya behsa hemû partiya dikim hemû partî weke hev in. Hemû partî çizgiya İslamê derketîne. Ka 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 û demokrasî ne. De bisekina. Ha. Ana hakimiyet bila ji Allah re bê heqê hakimiyet heqê Allah Teala ya yönetim rêveberî qanûn çêkirin gelo heqê Allah Teala ya yan heqê beşera ye heqê însana ye wê ji min re bêje. Peki Seyda min te diya te çend me Heh. Cewaba min bide. Tiştekî got min siwal ji te kir siwaleke dî ji min neke. Hakimiyet heqê Allah Teala ye yan hakimiyet heqê millet e? Allah Teala bila eleqa xwe bi me bêne yan na? Yanî heqê Allah Teala heye ku rê bide ber me bê filan tiştî bike filan tiştî neke. Seyda. Yanî Allah Teala mudaxileyî heyata me heqê wî heye ku bike yan na? Allah Teala mudaxileyî heyata me eleqa xwe ji heyat û jiyana me tênê nayênê? Tênê. Yanî wî me çêkiriye. Wê bê filan tiştî bixwe filan tiştî nexwe. Filan cilê li xwe bike filan cilê li xwe neke. Filan tîcaretê bike filan tîcaretê neke. Filan îşî bike filan îşî neke. Filan filan tişt serbest filan filan tişt yasak. Heqê wî heye ku mudaxileyî heyata me bike. Lewra wî me xuliqandiye. Ê ev partî dibêjin çi? Dibê na welat bê layîqliq. AKP jî û MHP jî û CHP jî û HDP jî. Hemû partî dibê layîqliq. Yanî dibê bila dîn eleqa xwe me newêne. Yanî Allah bila mudaxileyî heyata me neke. Em çi bikin em ê bi ser û dilê xwe bin. Allah Teala dibê înil hukmu illa lillahi dibê hakimiyet ne ji ti kesî re illa ji Allah re ye. Yanî qanûnçêkirin, yönetim, egemenlik, rêveberî ji Allah tenê re ye. Ê partî dibêje çi? Hemû partî hemû partî bê nav welat bê demokrasî. Mana demokrasî çi ye? Dibê bila hakimiyet ji millet re bê, millet re bê. Hemû partî eynî ne. Musliman divê ku raya xwe nede va partiya. Ne bide AKP, ne bide MHP û ne bide HDP û ne bide Hudaparê û ne bide CHP û ne bide MHP. Yek partiyê jî raya xwe neda wan. Tam go Metîna bê hilda Seyda. Ya ez behsa a te dikim tu qebûl nakî. Ez behsa ya dî bikim ew qebûl nakî. Na xwe behsa kê bikim? Tu dê behsa HDP'ê neke behsa AKP'ê tenê bike. Dewlet jî dê na wela behsa min neke behsa HDP'ê bike. Ê ma ez xulamê we me. Partiya me got AKP jî Na yanî ez xulamtiya dewletê bikim dewlet dibê li hesabê min biştexile. Dewlet dibê behsa min neke. Dewlet dibê behsa min neke, behsa HDP'ê bike. HDP jî dibê behsa min neke, behsa dewletê bike. Ma ez xulamê we me, ma ez ebdê we me. Ez ê behsa Allah ez ê behsa bi navê Allah Teala bê çilo gotiye ez ê behsa wilo bikim bê Allah Teala çi got ez ê wê bêjim. Ez ebdê Allah Teala me. Ez ebdê wî me, kolê wî me. Ez ê behsa we hemûa bikim. Hûn hemû jî ser çizgiya Îslamê derketîne. Hemû partî Li ser erda Allah Teala serî li ber Allah Teala dirakin, isyanî dikin. Hemû li ber Allah Teala isyaniyê dikin, serî rakirina. Tamam. Go bavê min jî partî kê vekê. Bavê min di ber vê partiyê de bê. Xwe bikê partiyekê bavê min. Di ber partiyekê de bin. Vê va partiyê gona hena. Siyasî, layîqliq, demokrasî. Ez raya xwe nadimê de. Û ez terefdariya wê partiya bavê xwe nakim. Tamam. Seyda. Hew. Hem bi fayda te bê xalê Metîn Hilda. Ez ê înim. Allah Allah. Ey çine tima Ya tu qebûl nakî ku ez behsa partiya te bikim. Lê tu dika behsa dewletê bika. Ê dewlet jî qebûl nake. Divê behsa min neke lê behsa dewletê bika. Ya war dike xetalî ne xulat. Allah Allah. Deka min got xalê Metîn hil de xalê Her kesekî Metîn. ji we divê behsa ê min neka behsa ya dî bika. Ya Tê rastî. nikarim me bi te, ez ê çilo karim me bi dewletê. Got Seyda. Ya selamu aleyküm. Allah Ya ta. çima çima Seyda diqeherînin? Ha? Allah Allah. Ana Çima wê behsa te bikim çima divê ka barê xwe çima bide wî dewletê. diqeherînin? Reza merhaba çawa ya? Merhaba ser çavan Hüseyin. Çano baş Seyda. Wala Baş tiqeherana baş. tiqeherana dîsa Xwedê. Tabii mitqeherin. Şta dixwazin ya derdê me çi ye ew? Rezan, dengem tê te Rezan. Tê xalê Metîn. Tu çawa tu baş î? Xwedê meyzên hewa Seydayê jê li wir e. Xwedê ne tereftarê te me ne tereftarê Seyda me. Goya Xwedayî bêjê rastî mêzêne tu te emrê mêzêne sû sû çara. Şeref namûs hissiyet mêzê ji vê xeberê pîstir nîne. Rastiye tehle xulat. Ha niha got Metîn abê li gora min lê bidê ez ê bi wela Metîn abê bî tane ya. Seyda li gora min lê bidê ez ê bê bî tane. Of of. Namêzêne nav Deka heyde. bêja. Namêzê xalo. Namêzêna. Hinek têne vê dê behsa HDP dikin. Selahaddin Demirtaş got çi xwe Quranê bikin hakim ne wilo bû. Birayê delal. Ew gotina wî ew vîdyoa Selahaddîno Ew ew vîdeoa ku digot werin Quranê em ê kine hakim ew vîdeo min anî di qenala xwe de di Facebookê de û di YouTubeê de min ew vîdeo min parve kir hê jî disekinê 5 sal berê ew çend 5-6 sal berê hê ew vîdeo di YouTubea min de di qenala min ê YouTubeê de ya û di Facebooka min de ya. Peki Seyda. Tişta rast tişta ku rast bê rastî ji cem kê werê a taraf ez wê dirê qebûl dikim ev hereket Temam Seyda me bidin û bistêne me xweşik bi hêdîka biştan tevjadî û fêm bikin. Serê min. Aha. Niha ez ê ez ê ji te pirs Selahattin Demirtaş ji bo çi di hepsê diya? Ha zulmen zulmen di hepsê de ye. Ez ji te re bê ji bo çi hepsê diya? Ez net olarak ji te re bêjim. Selahattin Demirtaş ji bo ku serê wî nat şixulê Erdogan zane ku ê jê bistênê ji Erdogan ditirsê jê Erdogan jê ditirsê ji lo xisiya hepsê da Selahattin Demirtaş hîç sûcê Tamam, tamam. sûcê nîna. Gelekê siyasî zulmen vanê siyasî hepse tijîne ji vanê siyasî bê sûc û sebeba di hepsa de ne. Ha hela bê ew rast a. Selahattin Demirtaş kê hîç sûcê wî na nîna ji bo ku Erdogan jê ditirsê û xisiya hepsê. Em vê na hemû zanin. Ya dî jî kê Na Seyda. Te got çi te got çi rêzan? Min got xebera te ye kes nikare wî çîk bike. Ha ez ê tişkî dî ji we re bêjim. Niha ez ê niha tişkî dî bêjim însanê bêola Metîno li Ewropaya rehet diştexilî. Bira nego ji bo el Ewropa ma. Însanê Ewropa jî dibînim Kurdê ma 99% ku tê behsa Erdogan tê gotin kezeba diqetê kes newêrê biştexilê em vêna qend zanin. Ama ê me hûn bixwazin ku hûn bê ateş serbest ez ê ser Erdogan tiştê ku kiriya piştê ku kirina hemû kes ê bêjim ku hûn bê ateş serbest ku hûn bê na nas nabêjim. Ya deka jê qirin ne hewce ya îcab nake mezena hemû partî jî ma sûcê ji vê mezena sûcê herî giran sûcê herî giran li buara Allah Teala got dikin a van partiya xetaya wa ya herî mezin û muşterek got tê de muşterek in hemû partî hemû dewlet hemû orgut got bê laîqliq û got bê demokrasî ma ji vê sûcî meztir heye got bê bila dîn eleqa xwe bi me newênê û got bê bila hakimiyet ji millet re bê hakimiyeta ji Allah distênin hakimiyetê yönetimê egemenlikê qanûnçêkirinê rêveberiyê ji Allah distênin dikine destê xwe de û dibê bila laîqliq bê yanî bila dîn eleqa xwe bi me newênê ma zulma ji vê meztir xetaya ji vê meztir sûcê ji vê meztir heye. Seyda Tamam tamam mişte fêm kir zêde tu dirêj nake karaşa dilbirî jî dilbirî jî kê karaş dilbirî jî kê karê ra jî da Seydayê me na mezêna Erdogan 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 zulmê dike fitne xisiyana me Kurda. Ji ber da Kurdê me berê xwe didin Erdogan hemika berê xwe daye hevdû. Çima ev Kurdê me berê xwe nadin Erdogan? Erê Metîn. Kerem ka. Merhaba Kral. Alo Seyda merhaba şer çay başı. Merhaba sen çavalım selam. Xeyratî. Azê Xwedê ji te re bê tu xêr hatî birayê delal. Ez ê ji te bipirsim Seyda ve soriyê ku ji te bipirsim cewabê hemika ez zanim. Peki ez ê tişkî ji te bipirsim. Ez ê tişkî ji te bipirsim Seyda. Ava xwe xwe efiyet bê ji te re. Ev soriyê ku ji te bipirsim ez cewaba ez zanim. Ez ê ji te bipirsim bipirsim. Zêde em dû dirêj nakin em ê kin lêxin. Niha siyaset siyaset û dîn bandûra çê dibê. Ya bê erê ya bê na. Ev siyaseta niha evan qanûnê beşerî mudaxeleyê dîn dikin lê bila dîn eleqa xwe me newênê. Ya zêde dû dirêj kin ha siyaset û dîn bandûra çê dibê zor ji te dipirsim. Ya bê Erê erê ya erê bê na. dîn siyaseta dînî bê erê dîn siyaseta. Ya ya Erdogan ne dîn ya ya Erdogan Kur'an Erê ma min gotiye dîn e lo. Ma min gotiye van partiya partiyê dîndariyê ne lo. Seyda tê rastî bêjim bêje Erdogan Kur'anê hiltê hewayê ser Kur'anê siyasetê dike li ser dîn siyasetê dike ev heram e ev guneh e xwînê dirjêne mezinê DAIŞ'ê Erdogan e Erdogan serî ser serî neşt hemû şê kirin kevir ser kevir neşt mezinê DAIŞ'ê Ka ez ê niha ayetekê xwînim. Ku ka musade bikin. Ka musade bikin ez ê ayeteke Kur'ana pîroz. Kura ka hedî Seydayê min Ez ê ayetekê xwînim ayet. Deqayekê ez tiştek ya bêjim. Mece Suriye'deki fitneyi çıkaran DAEŞ'in kurucusu ilk ve son FETÖ'cü din tüccarı Deccal Recep Tayyip Erdoğan'dır. Türkiye'ye yapılan darbe FETÖ'nün kurduğu AKP terör örgütü tarafından yapılmıştır. AKP FETÖ kurduğu bir terör örgütüdür. AKP FETÖ'nün bir kuruluşudur. Ha Erdoğan ha FETÖ fark yok. Al birini vur ötekini. Malama got ya aslanım çiçeği koş koşa. والله خاله متي ولا ما يشان ديو Belê de ka zê ayeteke Kur'ana pîroz bêjim musade bikin. Suretê Yûnis Suretê Yûnis ayeta 15 camêrekî gotiye ka bêje ser xatirê camê bixwînin. Erê. Mesela Rabbê alemê çi dibêje? Na dengê bayê ji dim kê tê ew Ridwan e Ridwan pirsê te hene Ridwan. Na xalê me tê tişkî Ya Ridwan dengê bayê ji cem te tê Ridwan. Ez ê ayeteke Kur'ana pîroz bêjim musade bikin. Musade bikin. Acele nekin. La ilahe illallah Muhammed. Suretê Yûnis ayeta 15 Rabbê alemê dibêje kî Ve îza tutla aleyhim ayatuna beyinatin Dema ku ayetên me eşkere eşkere ji wan re têne xwendin wan ayetê me ku hemû tiştî eşkere dike. Wextê ku ayetê me ji wan re têne xwendin Qale lezîne la yercûne liqaana Ewanê ku hêviya wê bimirin leqayî me werin dîsa sax bibin em ê wan sax kin wê huzûra ma ku wê hêvî û baweriyê nakin. Halo dibêjin. Dibê êtî bî Qur'anin xeyrî haza. Dibê Qur'aneke xeyrî vê Qur'anê bêna. Ew bedilhu vê Qur'anê biguherêna. Em qanûnê vê Qur'anê qebûl nakin. Tiştên li hesabê me bêje. Tiştê ku li hesabê me nayê wa biguherêne ji vê Qur'anê. Wilo dibêjin. Ti ayeta dixwênê, ayetê ku li hesabê wa tê dibê ser çava, ayetê ku li hesabê wa nayê dibê biguherêne degîşka. Îdî qul tu bibêje ya Muhammed. Ma yekûnu lî en ubeddîlehu min tilqaî nefsî. Ez ji cem xwe ve ji ber xwe ez nikarim ayeta li gorî hesabê wa ez nikarim ayeta bi xwe ez nikarim ayeta li gorî hesabê wa ez nikarim ayeta bi xwe ez nikarim ayeta Seydayê me. Êna xwe ez xilas dikim. Ez xilas dikim. Êna xwe în ettebi'u illa ma yuha ileyya. Bê çi wehî ji min re hatiye ez pey wê wehiyê diçim. Bê çi emr û ferman ji min re hatiye wehîkirin ez didime pey şopan wana. Ez nikarim li hesabê xwe û li hesabê we ayeta biguherênim. Înnî exafu ez ditirsim În aseytu, heger ku ez bêemriya Rabbê xwe bikim, Allah Teala dibê Muhammed. Bêya û Ehmed wilo ji wan re bêje. Heger ku ez muxalif, ez bêemriya Rabbê xwe bikim ez ditirsim ezaba yewmin ezîm, ez ji ezabê rojeke mezin ez ditirsim. Ez nikarim ayeta li gorî xwe biguherênim. Naxwe bê Rabbê alemê çi emir kir, divê ku em qeysiz şersiz, bê qeyd û şert, divê ku em qebûl bikin, bawer bikin, jê re teslîm bibin. Rast a. Rast a me jî. Tu dibê ayeta ayeta tu dibê degîş ki me ayeta degîş ki tişkî lo heya. Na na wextê ku ayet ji pêxember re dihatin wa kafira digot digo ya Muhammed digo vê ayetê digo nebêje ji me re ayetê ku ne li hesabê wa bû digo vê ayetê neyêne ser ziman digo ayeteke zid Li gorî hesabê me digot bêje. Êdî pêxember got ne destê min de ye. Ez nikarim li gorî xwe ayeta bêjim. Bê Rebê min çi ji min re şiyand ew e. Rast e. Rast e nikare serê xwe bişkane. Rast e Rebê yekî bê çi ew e. Rast e xeber. Ew xebera ye rast dibêjî. Rast dibêjî ema me jê Seyda zê tişkî te dibêjim. Me jê niha pêxemberê ma selat û selam ehlaqî baş bû newlo rast e. Ku ehlaqî însanî ne baş be nikare bê pêxember rast e. Benim. Ka te ne ji te rane ji dilbirîn çima te rane ji lamê me dilbirîn. Êne nayê ma ne şiyandiye kî ma qemera ne şiyandiye. Çawa ne şiyandiye dilbirîn ka ne arê ola ne şiyandiye. Ya dilbirîn şike go go rajin mu dibê ne şiyan kamera ne şiyandiye bela jê beka. Seydayê me. Çi bêjim ya. Ha ez hatim ser ehlaqê baş. Pêxemberê ma selat selam ehlaqê baş bû rast a. Erê exlaqê pêxember mana exlaqê xweş mana wê çi ya? Pêxemberê ma xebera nekî ya xebera nekî. Na tamam xebera erê. Ez te bêjim yek dev nabêje jina însana namûsa însana zarwê însana tadeyên însana neke ehlaqê baş e ba. Rast a. Mesela exlaqê Pêxember aleyhissalatu vesselam wadê ku li şexsê wî eziyet hatibane kirin efû dikin. Lê ku heqaret li Îslamê hatibane kirin di aliyê Îslamê de bane Pêxember ti carî efû nedikir, bêhna xwe fera nedikir, xwe adiz dikir, xwe diqeherand, te digot rûyê wî wilo sor dibû, ev rayê stûyê wî wilo bel dibûn. Gava bêemriya Allah Teala dihate kirin, Pêxemberê me aciz dibû. Lê got li şexsê wî hatibane kirin bêhna wî ya fereh bû xwe aciz nedikir. Peki ze ez ê tiştî te bêjim. Peki ava ava go însan jiyana dibê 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 bênamûs dibê qeşmer kurê qeşmera evna evna xeberka baş e bi ehlaqê baş in. Na ne baş e mo nebê gavayî bênamûs bê yanî namûs pê re nebê. Heya û fêtî namûs pê re nebê em ê bê bênamûs a. Yanî em ê bêjin ne gunah. Lê wadê go î binamûs bê, wadê go î binamûs bê çênabê got jê re bê bênamûs. Mezê niha yekî yekî ji te re yekî ser te vîdeo çêkiriya dibê çi? Ez ê ser wî na vîdeo çêkim. Ez ê ser wî çêkim. Mezê na ez vê nazanim. Mezê na gereka însan go çi jî bê Ne ku yanî ez te salmîş dikim, me li ez tiştê rastî dibêjim gereka însan nebêjê melekî nebê bênamûs, nebê qeşmer kurê qeşmera. Mesela yeke Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah berekat Mahmud. La kusurê nenerin îşek me hebû ez nehatim malê. Min îstek avêt werê ma. Ez ê ez ê ez ê bêj bêj ez ê xelas kim birayê Mahmud karê pişta pişta ez ê ez ê xelas kim. Ew bîr baba Tamam xalê Metin. Gotiya çi? Bîr baba bêj xiz gotiya mela tu bênamûsî tu nizanim çi ya. Vêca ez jî ez bêjim ez jî ez bêjim bîr baba bêj xiz ê ser vîdeo çêkim. Ez bê çi? Ez bê ji bedila got tu tu aqil bide însana pêşî li aqilê xwe û li halê xwe mejêne û pişt aqil bide însana. Gereka însan xebera neke namûsa însana. Bênamûs çi ya? Bênamûs demek yanî namûsa te nîna. Ya Mela Evdullah çi jî bê, Mela Evdullah çi jî bike, ez zanim ku Mela Evdullah namû bi namûsa û bi xîreta û bi însankî bi şereflî ya. Ez vêna qet zanim. Erê erê min anî însana bêjê nizanê fitnê dike ez vêna zanim. Ema ez zanim Mela Evdullah însankî namûslî ya ez vêna zanim. Gereka însan Va tişta nebêje însanê mela. Eyb e. Gorişa xwe bêje. Ema gerek însan gorişa xwe bêje. Kardeşim em gorişa her kesî ya ma çiqin. Her kes bê gorişa xwe ji ber bêje ber xebera nekê. Bera nebêje însana bênamûs. Bera nebêjin însana qeşmer. Bera xebera nekin pîrekê wana. Negotiye Bera xebera qeşmer. nekin namûsa. Na min negotiye min negotiye bênamûs û qeşmer min negotiye. Belê belê belê. Wî gotiya te. Wî gotiya te nav telefona Ha. wî dî. Gotiya te. Gotiya mela gotiya Arê mela. arê wilo dibêjin ji min re. Ew hineka xeberê pîs xeberê hê fahştir gotina lê caba wan nadim. Ez we hewalê Allah Teala dikim. Ew bîr baba bêj qiz. El ser pişta wî ma ser pişta wî danakim piştî ku ev xeber gotiya bênamûs û qeşmer. Wir ji hat yayîna min, min got va xebera nebêja. Got vê de ji bê dixwazê bera bê. Her türlü ben varım yani. İnsanik gereka pêşî zimanê xwe mejêne pişta aqil dide însana. Bira pêşî li halê xwe mejênê. İnsankî mela çawa tu dibêjê tu bê bênamûs çawa tu bê qeşmer. He? Çawa tu yani evna xeber ka pîsa ne çikî başam gunaha heyra. Go însan tehdeyên însankî bike gunaha. Haydê bi xatirê û mîn xweşiyê da. Ez derketim. Selam aleyküm. Xalê Metîn ku de xalê Metîn em ji bo te hatin law. Birayê dela ez ê erebê bajom ez ê herim. Tê layvê kengî vekê? Layfa me ewka masê kirina ya dî ez ê vekim. Ê tamam ji veya vekî. Sibey wê vebê ha. Xalê Metîn. Ê tamam xalê Metîn tamam. Kerem ka birayê Rizan. Bilayê yayînê de kes qisûrê nemêje ne qisûrê Dengê te nayê Rêzan, dengê te nayê tam birayê Mehmûd. Dengê Rêzan nayê. Tamam hadê serçavêm xalê Metîn bi xatirê te. Mezê na ez ê tişkî bêjim. Mela ez ê tişkî dî bêjim Seyda. Ehlaqê baş, ehlaqê baş, ehlaqê baş, ehlaqê baş dilbirahm wê bi ser kevê qizilkê dî hemû winda bikin. Heydê bi xatirê we. Exlaqê baş exlaqê İslamê ya. Ma wek İslamê hereket bike û exlaqê baş a. Metin got em were û çû. Seyda dem xem nakî mêvanê te dirê de mêvanê xwe bigira. Baş ez da kem mêvanê xwe bigira. Keke Silo Rêza merhaba ji bo te. Hevalê Rêzan û wela dengê te xweş nayê. Hevalê Dengê Rêzan. te safî nayê. Erê wela. Erê. Resul Tekana tijî xwe xêr xatirê İbrahim. te. Selam aleykum ji bo te jî. Baba hevalê ku nû hatin me bişopînin taqîbatekê li me bikin. Ew hevalê ku nû hatin hevalê Resul jî. Selamu Hevalê aleykum Rêzan ehlê dengê cemaat. te. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ya. Deng tê niha xweş tê deng. Merhaba Seyda. Merhaba Seçama. Seyda tu çima dengê xwe li Metîno nakê yaw? Dengê xwe nekim bê çi? Ew Metîno tu tiştê ne baş namêne ku nakê û hêj tu têne ser yayînê yaw. Hemûyî ehlaqê însanetiyê vê de hemûyî xira kir. Da Allah Teala me jî wa jî tev de me hîdayet bike înşallah. Em hêvîdar in ku înşallah dev ji wan exlaqê xwe yê xeyrî îslamî berdin. Metîno hidayet nabe wala Metîno ji qestî wilo dike. Na wala hûn nizanî hîdayet destê Allah Teala de ye. Rûyê geh rûyê kê maçikê yê ya diyê maçikê wê wê maçikê wê şîne ser. Dengê me xweş tê an no Seyda an internet sıkıntılı ya. Dengê te hat. Wallah mana ehlaqê wî ne destê me de ehlaqê wî destê xwe de ma divê insan divê insan ewilî ara xwe û Rabbê xwe naskê. Divê ewilî insan Rabbê xwe naskê divê îman hebe melûma îman jî aqil dixwaze. Insane ku îman û baweriya wî hebe divê aqilê wî hebe. Yani îman bi ziman çê nabe. Wala ez îman tênim ku Allah heye û îman tênim ku pêxember heye ser ziman çê nabe. Divê aqil qebûl kê. Divê aqil wê tiştê qebûl kê ku Xwedê Teala heye ku Allah heye. İmana me Allah Teala heye. Ê tiştê ku Allah Teala gotî divê ku hemû bê istisna qebûl bikê. Bê baweriya min pêxember heye. Tiştê ku pêxember gotî divê ku qebûl bikê. Wadê ku yek tişteke tenê înkar bikê naxwe baweriya wî bi Allah Teala nîne. Divê aqlê wî melûma divê mane insaneke ku bi aqil be, insaneke ku aqlê wî bişuxule kesinlikle zanê ku. Yaratıcıkek heye yani ku vê düzenê ku vê düzenê pêk tênê ku insana bê qusûr çê dike û rizqê we insana dide we ku vê düzenê vê dinyaya ha û vê kaînatê ku di düzenekî de ku yaratmiş kiriye wê bi ser wê hukm dike. Divê ewilê îmanê vê bêne. Û ya doyê jî zanê kî insan insan aqila insan xwe fikra insan insan xwe Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Can Sami. insan xwe düşünceya divê insan baweriyê vê bêne û dûvra hinga ku Xwedê Teala qebûl kir divê Qur'ana Selam aleyküm jwera. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Biştexle bira kerem ke kerem ke biştexle qusurê me qusurê. Na na kerem ke bila xilas ke Rasul xilas ke. Divê divê insan divê insan baweriyê bêne ku ew ew Allah yani ew yaratıcıyê ku kainat çê kirî ew insan kirî tê de xwe düşünce kirî tê de ew insan jî bêserûber nehiştiye. Yani mutlaka düzene kiriye nava wa insana da. Ê çi ku em dihna xwe dine vê kaînatê, em dihna xwe dine de ku ji insana pêvetir kê, yekê ku duzenê çê dike di nava dinyayê de nîna. Yanê insan a. Ê ku xaniya çê dike insan e, yê ku cila çê dike insan e, yê ku ereba çê dike insan a. Yanê yê ku duzenê ku birêt be insan a. Û yê ku va insana ku çê kirî jî mutlaqa ki Allah a, yaratıcîkê va insana heya, yê ku insan çê kirî jî bêserûber nehiştiye. Yanî serbest neberdaya. Ji bona ku ew insan serbest neberdayê jî ji bona wa divê insanekî ji nav wa insanekî ji nav wa îro melaîketekî ji me re bişêne bêje wela ev pêxembera e, çê nabe zehmet a. Ew jî ji nava me da yekê weke me guhê wî hey, çavê wî hey, devê wî hey, lingî wî hey, destî wî hey yek ji nava me girtiya Gotiya dixwe duva xwe gotiya ev pêxember e. Ha ji bona ku pêxembertiya wî ku ji bona ku insan pê bawer bike ku pêxember e tişta ku ser royê dinyayê nebe yani ku insan nikaribe bike divê wê tiştê bike ku baweriya ho pê were pêxember e. Ev jî hatine kirin yani Xweda Teala ev jî vav mucîza naşî wa kiriya ev jî insana bi çavê xwe dîtiya ku kirine. Ha vê jî Xweda Teala bi wa insana şerîet duzenek kiriya di nava insana de ji bona ku heyata insana pê bikeve duzenê de. Ji bona ku insan bi ehlaqê xwe û ji bona insan nava aîla xwe de nava bi dê û bavê xwe re bi pîreka xwe re bi zarokê xwe re wê çawa bimeşê Xweda Teala wê kîtab şiyandiya wî pêxemberî re ji ber wê duzenê kiriye nava wa de. Ji bona ku vê duzenê jî ji bona ku insan hemû ne weke hevin, goruşawa hemûçka nabe weke hevdû. Xweda Teala ji ser wê hukum hukum aniya, wê bi şerîetek aniya, qanûnek aniya, nîzamek aniya, wê jî dewlet çêkiriye. Hinga ku ew dewlet hebe, hinga ku ew dewlet hebe, Xwedê Teala wê insanê ku xeta bike di nava wê dewletê de, insanê ku xeta bike, insanê ku nebaşiyê bike, insanekê ku ehlaqsiziyê bike, Xwedê Teala ceza ji we re şiyandiye. Gotiye dewletê gotiye tê vî cezayê vê insanî kê, deqene ew insanê diyê nav da çav wî çav wa ceza bikevin bitirsihin va xeta nekin. Ê ku mihol li berê dimeyzênê, mihol berê dimeyzênê, ê heqeten ev dewletê ku yanî dibêjin em bi yanî dibêjin ku ser dîn rabûne. Yanî weke dewleta Îslamê em dihna xwe didinê de ê dewleteke ku zêde xweyî erd û zêde zêde em bêjin tê de zengînayî tê de heyî û zêde tê de rehetî heyî, zêde tê de cîran jîrana ne adiz, Ti kesê bê ehlaq miho tê de nabîne ku miho dihêna xwe dide tarîxê. Ji bo re vê vê duzenê divê dewlet hebe. Îro îro ji bona vê divê miho mücadele bike. Ji bona ji bona vê dewletê ji bona vê dewleta Îslamê divê miho mücadele bike. Ev dibêje ez ozgur im, dibêje demokrasî heye, rast e xeberê wî ya. Li wê dewleta Ewropayê demokrasî heye. Li wê dewleta Ewropayê di wa dewletê wa de tu zinayê bikê, tu herê tu açiq açiq tu zinayê bikê. Tu serbestî ti kes nikare bêje te çima tu zinayê dikî. Wê rojê kurikê hevalê min dostekê min a birayê min ê şîra gola eynî di qanûna we de ev tiştî ez dikê. Got bêje zinayê jî bikin hevdû re di kolanê de tu nikare qarişmişa we bibê. Ew di wê de heqlî ne demokrasiyê heye. Ama îro meyzena çend care dewleta Tirkî de jî ev tişt çêbûn çiku miletê wê gelek jê misirman e vê ehlaqsiziyê qebûl nake. Çiku miletê wê misirman e. E îro em nikarin xwe yekî bikevin em bêjin wela em ê ehlaqê te rast kin, em ê çêkin ji bona ku ehlaq rast bibe divê dewlet hebe bira. Ku ara ma ku ara me de ku ara zimanê me de ku qewmiyetçilik ku irqçilik çê nebe divê dewleta îslamê hebe. Û yekê bêje na wala ez kurd im, na wala ez tirk im, na wala ez ereb im, ez çerkez im ku ev xeber nekeve nava wa de divê dewleta îslamê hebe. Çi ku dewleta îslamê ferqiyê nake nav wa de. Ku tu kurd bê heqê te yê kurdîtiyê didê te. Ku tu tirk bê heqê te yê tirkîtiyê didê te. Îslam wilo îslam dînê îslamê teng kirina ti kes îslamê nas nake çar xeber heke bihîst min qeja waya îslam dînekê wilo tanga dînê îslamê ne wilqasî wilo tanga ma qey ma qey û nizanin dînê îslamê heqê sanayiyê de çi dibêje heqê ekonomiyê de çi dibêje siyaseta wê çawa ya ne ev hemû tişt dînê îslamê de hene. Heqê insana hene, heqê pîrekê, heta heqê pîrekê de mezin heqê pîrekê zilêm weke hevdû lê tê dînê îslamê de. Îro ti kes heq nade pîreka. Pîreka ku dizewicê dibêje ew dibêje ew çû giha mêrê xwe îdî mala wê mêrê wê yeka. Ama dînê îslamê ne wilo dibêje, dibêje dînê îslamê dibêje mala wê di nav mala bavê de jî heye, heqê wê heye. Heqê pîrekê di nav mala bavê wê de heye, divêt heqê wê bidiyê da. Di mecbûrî bidiyê da. Îro hemû kes zikatê zikatê bide ma feqîrê min. Te bila rehmet dê bavê Xwedê ji razî be kerem. Eywaş. Te baş hevalê Baran. Seydan çawan baş. Seydan Baş Sabit. Pirsa min ev e dibêjim ev insanî ji Xwedê Teala sa nexweşiyekî giran didiyê. Ew jê re dibe kefaretê gunha anê ne. Belê çi nexweşî bê, çi êş bê, çi kul û derd bê, strîkek jî di daşê me were herê. Heme çi tiştê ku misliman pê biêşê. Ha niha qedeha min avê ningê min lê ket qulibî. Min dimo pê têşê. Ez ser sebir bikim xêr e. Îdî nexweşiya giran bê, çi dibê îdî û çiqa nexweşî giran bê sebir bikê xêra wê hê meztir e û kefaretê jê dibê kefaretê guneha û ku gunehê wî nebin jî xêra wî înşellah jê re zêde dike. Wê de pirsa min de yani şefaet heye û yê kî ji me re şefaet bike yani navê ummetê. Na wana bê izna Allah Teala kes nikare ji kesî re şefaet bike. Îlla gava Allah Teala izin da Yê ku ji xwest bê ji kê re xwest izin bide û ji kê re şefaetê izina şefaetê bide bide. Mesela heta ku Allah Teala izina şefaetê nede pêxember jî nikarin şefaetê bikin. Allah Teala xwestiye ku hin ev pêxember ji filan ebdê wî re şefaetê bike wê Xwedê Teala wê izina wî yê şefaetê bide wê bide xatirê wî ew çê dibe. Bê izina wî nikare şefaetê bike. Dibe em iznê izna şefaetê destê meleketa. Peki No, no. Di destê Allah Teala. Ya Allah Teala xwest. Ama divê meleket jî xwe re şefaet bikin. Tamam bi izna Allah Teala. Bi izna Allah Teala meleket û pêxember nikarin şefaetê bikin. Hevalê Resul. Aynen rast. Em ê hinekê dî bêne. Debra selam Fayde nade wa. Ê? Min got hin ayetî de jî bêje dibe şefaet ji bona van kafira yanî te kafira dibêje şefaet Na ji kafira re şefaet nîna. Şefaet ji mislimanê gunehkar re heye. Şefaet ji mislimanê gunehkar re heye. Hinek mislimanê got Mana şefaetê çi? Kafira re. Em ewil vê bizanin. Şefaet hevaltiye anê talebe mana wê. Na na kuro şefaet mana xatir xatir qedr û qîmet xatir. Wê xwe teala yekî bidê xatirê pêxember. Yê be ya Rabbî ez dixwazim ku tu viya efû bikî. Xwe teala bidê xatirê wî li wê dê şerefekî xwe teala dê wî pêxemberî xatir lo şefaet mana xatir. Yani nabe aracî. Em dikarin bêjin dibe aracî. Tamam. Bê izna Allah Teala kes nikare ji kesî re şefaetê bike. Aracî got bi vî şiklî Xwe Teala izin da wê bibe aracî yanî wê şefaetê bike ew ya heye. Tabî ev însanê ji guneha munezeh wey pêxembera wey melaîketa Xwedê Teala heye şefaetê bidê wan izna xwe ne we? Em dikarin vê bêjin. Û pekî şefaet ji bona çi însanî ve tê kirin? Ji bona bayê gunehkar ne we? Ji bo Mislimanê gunehkar. Xwedê te razî be. Ê te jî. Gelek spas kirin Xwedê rehetê bide. Ser çavar. Ser çavar. Hoca kapat neke. Nagirim Metin Kerem kam. Seyda merhaba baştara. Merhaba ser çavan. Seyda gote ser vênek iştexilîm te dî ev hinek mesela dibêje hinek te dî hewrê ya jî dikin dibe dev tavêjê partiyê nûza çi heqeten gelek cara te Husênim min ti cara genelleme carna goştexalî tê ser te dikê min bi xwe min hes nekiriye mesela got bî mesela tu dev vavêjî HDP'ê mesela wê rojê camêrekî halo ji gote min Got go mesela evê têne kuştin camêra got go mesela got go malavle got go mesela got go heqê mesela heqê wa gumwa neşoyî jî got xwedê ev te xalîm xwe jî hez nekirine. Ya fêm nekirine ya min behsa wan nekiriye ya fêm nekirine ji min lo. Nizanim mesela mana dawetê nas nakin dirajên kevçê min mesela ew li ser tiştekî dî min got. Êdî wa ji xwe re bi şiklekî dî fêm kiriye. Rast e Seyda min got lê Husênim ya ma ev bextiya îro bikim ez kura xwe de dibim mala Evdila halo gotiya Ez gelek cara lê Husênim niha ku genelleme partî niha mesela zê bizdima HDP heqê mîn ez bê bi HDP'lî we ti cara ez bê tu filan partiyê destek dê destekê dê filan partî ez heqê mîn ez xebera jî bikime te we nabê ama zê vê bêjim mesela yani heqê te nîne partiya eleştirmî jî bike mesela ez xwe şexsen ez bê heqê te nîne. Ya ez mala bim go ez mala bim go ez İslamê bêjim ez mecbûrim bêjim Mesela dibê mala tu çima behsa dewletê nakî? Mala tu çima ji min re wilo eleştirî dikin û peyrê dî ji min re bê mala heqê te nîne tu behsa partiya eleştirî bikê ya û çelişkî çêdibê. A wekî ku ez mala bim, wekî ku ez îslamê bêjim, dînê îslamê dibêje kî ayeta Quranê dibê hakimiyet ji Allah re ya. Kî rabê muxalifê vê ayetê bê, bavê min jî bê, vî hakimiyetê ji Allah bistênê, hakimiyetê têxê destê xwe de, ez mecbûr im bê bavo wela tu xeletî, hakimiyet ne heqê te ya, hakimiyet heqê Allah Teala ya. Allah Teala dibê ez mudaxileyê heyata we dikim. Min qanûn û nîzam ji heyat û jiyana we re min mudaxile kiriye, min aniya. Bavê min bêna wela bila dîn eleqa xwe min newênê, ez mecbûr im bavê xwe hişyar bikim, got bê laîqliq û demokrasî. Laîqliq û demokrasî ziddî îslamê ye. Wekî ku ez alimê îslamê me, ez ê îslamê bêjim. Ê tiştê ku muxalifê îslamê bê laîqliq û demokrasî ev qanûnê beşerî ez mecbûr im behsa wan bikim. Bavê min jî partiyekê vekê. Di vê sîstemê de bi navê laîqliqê û demokrasiyê partiyekê vekê. Ez ê di eleyê wê partiyê de bim, ez terefdariya wê partiya bavê xwe nakim û ez ê mecbûr biştexlim. Seyda Seyda abdest niye nasıl alınır? Hele bunu atın ya. Konuyu dağıtmaya çalışıyor bu adam. Tüm mecnaki Seyda abdestin niyeti nasıl alınır? Seyda. Niyeta destmêjê tê be ez bi niyetim ferzan mêjê xwe helal kim. Belê kerem kem. Seyda ka misade bike ez biştexlim. Mesela erê bîro heqê te heye tu partîke ele tu partîke eleştirmîş bike çilo dikarî eleştirmîş bike mesela îro îro hikûmet kî ya? Îro ne AKP ya. Ha dikarî eleştirmîş bike dibê çima mazot biha bûa. Ama mesela rab rabi îro mesela wê rojê toplantîke we me hesadî xwe canê de min hesa ew Feyzullah Koçek kî ya ez nizanim çi partî destek dî ez xwe nizanim. Min dî dev avête milletvekilîne HDP ez aciz bûm heta min takîb kiribû min ji takîbê derxist. Ya heqê we nîne hûn dev avêjne HDP. HDP îro mesela ne iktidar e. Niha ku iktidar bane temam heqê te hebû tu karî bê wela çima mazot bihabûya. Na Seyda niha mezê na îro partiya ku tu eleştirmîş bikê gereke ya hikûmet kî bê gereke tu wê eleştirmîş bikê. Ya HDP tiştek gustê wê de nîne tu ji ber çi eleştirmîş Mezina Na na eynî divê ku em hemû kî ya hemû jî muxalifê îslamê ne divê ku em hemû eleştirî bikin. Seyda mezene tu xebera min fêm nakî ez ne Wê rojê miletvekîliyeka miletvekîliyeke kurmanca mezin te behsa wa kir. Ez mecbûr im ez milet wekîliya kurmanca pîreke ku navê wê nayê bîra min. Got em qanûnê 1500 sal berê qebûl nakin. Got em qanûnê 1500 sal berê yanî behsa Îslamê kir. Got em qebûl nakin. Ê yaw ê ez mecbûr im behsa vî tiştî bikim. AKP jî bêjê û hemû CHP jî bêjê kî jî bêjê ê gava Tirk werne pêşberî min Ez ê behsa xetayê partiya Tirka bikim. Got Kurd werne pêşberî min, ê Kurd ji xwe ne terefdarê Tirkan a, partiya Tirka ê terefdarê HDP'ê ne. Ê mecbûrî ez ê xetayê wa bêjim yanî ne hewce ez yê ya dî bêjim. Yine Seyda ya ku hikûmet bê dikare li ser mîj bike. Erê HDP tamam ew şexalî gotiye erê tamam yanlış ez ê bêjim. Çi destê wê de heye mesela îro çi destê wê de nîne mesela eleştirma eleştirma got bike jî boş e. Ew jî li gorî xwe tişina. Ya îro mesela îro mesela heq îro îro mesela heqeten ha mesela ez ê bêt HDP eleştirmîş bike teheqsizî yani tiştekî em nabe her tiştê wê jî dor dor dika Mesela ez bi heqê we nîne wina eleştirmîş bike çünkü îro îktidar ne ew e hikûmet ne ew e. Nav jî bê ya ew jî li gorî xwe tişna dibêjê. Ya li gorî xwe dibêje seyda erê ma kiriye mesela erê digoje gorişeke xwe dibêjê. Gorişeke xwe dibêjin mesela. Ancak mesela ana mesela yanlış fêm neke nabit mete mesela hikûmetan hake eleştirmiş bike. Adê mesela ku eleştirme çi bê wê hikûmetê eleştirmiş bike. Çünkü niha ew destê wê de ya adê bê mazot wê bihakiriye adê bê mesela adê bê miqirna wê bihakiriye da çi wê bihakiriye. Adê bê mesela HDP eleştirmiş bike ma ne boşa. Ya tişta bê kî di çi de mesûl a em ê wê bêjin. Mesela ez ê bêjim di filan ez ê bêjim di bihabûna ekonomiyê mazotê de sûcê sûcê kê ya em ê wî bêjin di wê meselê de. Ya ku ne sûcê wî bi mesela ne sûcê te ez ez di wir de behsa te nakim. Lê tiştine ku sûcê te tê de hebe ez ê di wir de behsa te jî kim mîsal. Ya erê tiştine ku sûc hebin de ema mesela wê rojê mesela ew Fezul Fezullah çiye navî behsa milletvekilîne HDP'ê dikir got niza çilo niza çilo kurê ştegal Qonya we ti eleqê we bi HDP'ê re nîne û di ber çi behsa Qey HDP'ê dikin. mesela hatiye serê kabê dawe çi bû ez nizanim. Xwedê seyda ştegalî nayê ser niha mecdene îro partîke ku hikûmet mecdene ti va malayê Tirka dibîjê dibînê Dibê HDP'lî jî û şik bê ne Musulman jî dibê waş dewletê jî bikine derê. Ma Ahmetî dibînê. Çilo mesela hevalê xwe neyê me vê de melayê me vê de Go ya go go yek Musulman bê hemû jî Musulman in. Go ew ne Musulman bê hemû jî ne Musulman in. Yani ez bê mala mesela melayê me hemû weke heba. Ya melayê me layıqlık û demokrasî ne. Mesela melayê me ye Kurd. Ez nabê mesela bin HDP lider HDP deste HDP destek bidnê de. Ama yalnız pêre dijmintiyê jî nekin. Ya ez hemû partiya weke hev divê ku em behsa wa bikî û xilas. Ya niha ştegalîne te ez dibînim mesela genelleme tu dibêjî ew na min tiştekî ters tê de nedîtiya. Hinek carna bêbextiya dikin ew rast e bêbextiya min got ew tişterim tişterim çê wilo jî hez nekirine. Lê mesela ser vê eleştirmê dibêjim îro hikûmet ne ew e tiştek destê wê de nîne. Ha ku hikûmet îro destê wê de bana te karîbû vê pîsîtiya înternetê jî bikê te karîbû bikê skura wê de. Te karîbû bikê skura wê de ne wilo? Belê. Kariyan gelem bikê mana hikûmet mesela vê pîstiya înternetê nikariyan gelem bikê belê bi xwedê kariyan gelem bikê. Got bixwaze karê çawa nikarê. Hema mesela tu dibînê mesela me va hareketê pîs dikin va hareketê pîs dikin wa gelem bîş nakê mesela zê bê TikTok tiştegalî ke ters bêjê sê roja çar roja ceza tê de Erê wala eynî wile. Ê bi xwedê heta niha 50 carî min ceza xwariya. 50 carî min ceza xwariya. Û min tu xeber negotine xelkê, min tu pîstî negotiye xelkê. Û va hinek dî dibîne mesela kîlotê pîreka li xwe dikin tê tiştekî bêje cih de dibê aile çi tişna saçma saçma dibêje hesabê tê sê roja çar roja qebet dikê. Belê. Siz de çi ku dirê? Wala çu min av naniya zê Ew xweska me Metîna car got hesa min bike bila wê vîdyoya min ew ew te dî behsa yekî dikirt got bêj qizna çi. Vîdeo ku min hetê wî de girtibû, ew li cara mo tişt nakê mo poşman dibî. Minî gotman wê vîdeo ji nav vîdeo xwe rake, ço vîdeoyan xistiye nav vîdeo xwe de. Masa te kiriye. Ya Seyda awê ku behs nakê. Seferekê ev xeberayî ters e. Niha min zê bêjim me te got ne ters bê. Digo digote Metîn Acar digot hê ew kerê got tu ji Nisêbînê hatî. Ha. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Vêce min jî min cevaba wî da min heqaret lê kir min xeber negotê de lê min heqaret min got min heqaret lê kiriya. Vêce ew vîdeoyan xistiye nava vîdeo xwe da. Ew jî malûm e defta vêce Metîn Acar çû vêce ew vîdeoya min jî qulamîş kir kiriye nav vîdeo xwe da. Ê mana Seyda rehmetê bavê te ne xebereke terse ku tu bêjî wele yekî ez ê bê ez hezexê ma yek bêjê min bê mesela tu ji hêt ew kerê ku tu ji hezexê hatî. Ne wala ne xweş ew gotinê wilo ew gotinê hemû tê ker. Yani ne ne tê wê manî. Belê. Tê wê manê got got aynî lê besêne mana vîdyoya min na vîdyo got hê ew kerê got Nisêbînê hatî. Yani weke got hez hez ez bêjim miletê Nisêbînê hê kera tê wê manê ez xwe wê manê fêm dikim. Îde min jî min heqaret lê kir rastî min xeber negotinê de yalnız. Min jî heqaret lê kir. Belê. Ez ê dikarê hineke di rajî wa. Ez kê bênim weşana zindî bila kî werê. Ev kiye dibe ya Metin Benî Canlıya al. Fera Fîdan ev kiye Seyda Fera Fîdan ka xwedê kî rajê wî ne. Ew ew carekî min yanî tewşemoş û ştexilî. Ka bila kî werî ka bila bi Ramazan werî Ramazan. Ama kuvvetli. Çavayım sana. Kaçayamıyorum maşallah. Ağacın sabit çavayım. Kudüs sakat da zakit baş bey. Kurame meti kuvvet beştereci. Alan ser çava. Kudü diyek ame mala do untene hakkı binakem sebini din. Metin Acar. Aa rahmet babi hatta. Yani mala rastî yani mala rastî dibêje hêla milet keve bi rastî me serê te sekin ya. Haşe haşe ehmeqiya me kerîtiya kevin heye. Wina ne wina. Belê belê wina. Aa. Ama ka çay maşallah. Em me mala avdaniyet yani. Aa avdan çiçek avdî. Erê. Ev ew gund ew gundê min e kura min zekî dizane. Kuram tu nas nekirî ya û. Ez şêro meşî Eyserê. Ha ser çava. Serçe ez xelî ez xelîlî ez gundê malê me heyra. Erê erê Xelîlî li Eyserê jî hene zanim hene. Wala ez ê wirim. Ew camêre Necat carekê bawer ke sefera min ewilê got ser tirê çû ma em çûne Erbîlê za bedrik bû hingî camêrekî me bû got Xelîlî me nizanî bû Xelîlî li Eyserê hene. Na em zafin heyra. Hene hene. Ame mala. Ame mala çû xwedê. Xêr tu ame çi pirsa jev dikir? Ame zekî. Ser partiyê wan müştexilî min got mesela. O zanê wî zamanî hemû çi bo nanê mo xilas helalî. Ya digo xwe ne lêda. Bro wê rojê yekî digo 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 gotiya vê gotêne kuştin heqê wa gerek em wan neşoyim. Min got bi xwedê ez gelek cara lê Hisên No, ew no. ştexalî müjdevî hes Meze nekiriya. meze gelek tiştê ame malahana meze mesela û mesela digo mo kare şîrê pîreka xwe bixwênê bixwê ew te bîra te ne no. A a. A rehmet belki em mala hesab min dike dinîvê mesela dera hem manayê hemû milet fêhm nedikir haşe haşe xeber digot ne lo. New Ez ê na bica erê ke kerem ke biştexle biştexle. A yani di wir de miletê me xelet e em ştegalê fêhm nakin sonayê. Uca mesela gel cameyê dî mala wa go rast e. Go ew tişt heye. Go ka bila sone hemû jî bihsênin şnûga fêhm. Haşe bice kereke wan hemû xebera dike an halo newlwa. Ê bira bide zê ez ê bêjime te fikrê xwe min jî min ew ne eleştirmîş kir me xeber filan negotinê dîsa wek hinek gotî ez min nikarin xebera bikin xelkê me edebê me çîk nake kum xebera bikin min jî eleştirmîş kir ha hê jî ber min jî dîsa ew nexweşik bû got ew tiştekî nexweş ber min nexweşik bû. Ne bila Seyda were ka za çû kûdê Seyda were zê her tişta jê pirs kim dîsa ma serên da tiştekî wilo haya. Ya haya nabêjim. Wê rojê camêrekî dî ji weke mesela te got got dîn de tiştekî wilo heye em gurim got nabe dîn de heye em got got nayê wilo nexweş ket înternetê de ne tiştekî nexweş ka. Bilal Dengiz sen de hoca bin. Şöyle sen Xwedê Bilal Dengiz ez ne mala ma ez ne şikê wilo ma dê Xwedê haşa haşa tu vece fêm ga sen derniya biye. Na seyda çûye destmêjê. Sami çok amnanim gazeba çiçeka aldım. Ama ze pirsiyarî geştekim. Ev sonya gelek serê me de ma ev camêre hey Ehmed Zekî jûro pirs kir. Ew mesela zû ve te negotî şîrê pîreka Husangî bixwe helal e. Ez nîvî de ola milat qut kiribû ştegalî gotin. Tu wê meselê karê mesela bidê tam bêjê em o fêm kirina wê tiştekî ku nefam kirî bê nîna. Dexîlê te me vê qondiya asmîş neke. Ya helal û xilas tiştekî ku me fêm neke nîna helal e. Ya tiştekî ku nefêm tiştekî ku nefêm nebû bê nîna helal û xilas. Ana mala camêrekî dî ma tiştekî dî ast kê virda. Bêje ka bê seyda ma meaşê mala distênê helalan herama. Of of ez xwe maaş nastênim ê ku maaş disênê bila herê ji va pirsî. A rehmet bavê te ji xeberê tê. Ez xwe maaş nastênim. Bele ez ez durma da. Gorgorî gorgorî dinê gorgorî. Tişta ku min fêm kirî weka neka gotî ez jî ne mala me tu bilgiya min nîne weka neka em nabî bilgiya lê tişta ku min hez kirî bê maaşê herama gûlo hez kiriya. Çedde. Wê ma haram ya. Ya go ê go ê wa haram ya hemû mamûla harama. Û go Seyda ê hemû ne haram ê wa jî ne harama. Ê xwedê îro îro ker jî zanê mamûrê ku hat kevê gorevê de jî. Hemû jî mamûrê dewletê ne. Ê mamûrekî haram bê hemû jî haram e. Bêje mala ne iş yapıyor, emeğini nereden kazanıyor? Mala kendi köyünde cami imamlığı yapıyor. Köyde gelen yardım. Te gotiya, ez malatiyê nakim. Na gamına. Ez malatiyê nakim. Be mala ne iş yapıyor, emeğini nereden kazanıyor? Mala kendi işi. Ev, ma daha da kadro çek deneme ama. No no tişekî nakim, ez malatiyê nakim. Bêje be madanê xuşku de ew jî işê xwe malekê derdixî. Rızqê Allah Teala, Teala rızqê min tê min. Sedaq. At eti helal mi hocam? Dewa ne ev ku xeberat kirin mo mo tiştekî vay ku xeberat kirin mo fêm nakî. Ne de mece de bu pêrame mala canayne getişe got. Û esane xeberat ket kes xwe re hêviya ve bihêle. Ya na na şexsen ez xwe ez xwe vê ne halo dibînim îro nisanekî ku bixwaze ku xebera bike diya xwe bike xwe xwe ew ê xebera kê xelkê. Çünkü îro ku te xeber got hineka ew ê kine te got diya xwe fêhê dike xwe xwe fêhê dike xebera nakê xelkê ji bo ku xeber newne te. Ha nisanekî ku bixwaze xeber were dê xebera kê wela ez ez tu cara xwe xebera nabîdime xelkê. Ya tiştekî mesela tiştekî aqlê we negirt negirt. Tiştekî ku mesela fikrê xwe bêjin bê ev ne hal ev mesela xeber ji bo çi heq ne xeber ji bo çi. Ame ne mala qeysiya derdxey. Ama ola da gur gudde me çüye de vêvarî. Bira me tirkû deyn hakî. Xweda zal Entabê me tê me memleket de. Wa. Ma kiriya Iraqê baş nebûa. Xwedê baş elhamdülillah şükür jê re. Bar vê girîngê Xwedê be. Ha elhamdülillah şükür jê. Bar bêhnekî lapotî eynî. Ame mala kamem Zekî. He? Kamem Zekî. Min mala. Ez pê lê geram ku Xwedê qedem civatê gundê de çû malê. He. Ez nas nekim ez te xweş nas mamo. Ha, qusayê nemezina. Na ya. Ez tu pismamê hevdû ne. Te çava tu ji Eyserê? Belê. Ez ne Hacı Osmanım. Te çava. Te çavneş namo. Ez ayor rojam zekiye şem tu civata wa bî. Belê goştê hespa helal e helal e bixwe. Goştê hespa Çima dikenin? Seyda wala ez jî heq dime te wala li zanê got bi helal e bila bixwî jê helal e. Ya helal e ma ne gat. Şamo. Helal e. Goştê hespê. Erê. Xwedê helal e. Xwedê nizanî. Belê belê min jî min jî hez kiriye bi helal e bi Nizanî nizanim. Ya tu nizanî ev îşê min ez jî weke te ji tirrê fêm nakim ez nizanim tirra baş o. Ez nizanim şofêriya tirra bikim. Ya ev îşê helal û heram jî yê min e. Ez fêm dikim ev îşê min e. Em nizan bes e pisyarê va came ji te gire va te got belkî em nizanibin eva bi xêra te nezanibin. Na wala min jî min jî min beriya ne hez kiriye ku goştê hesp tê xwarin. Vêca çi şiklî ez wêna nizanim. Belkî ma seydan ha mesela weka ez ê boka çêlekê mo karê bigirênî bixwî. Arê arê bigirêne mana xwe tê çilo xwî. Tu mecbûrî bigirênî û tu bixwî. Allah Allah. Xwedê nexwastine cem me jê giran bin. Ha Xwedê ha mesafî gir. Na na helal e wala bi henek bicî ez kiriye helal e. Ê bi Xwedê pêxemberê nabim nizanîbû ma birakin. Wala min zanîbû min hez kiribû. Min tiştekî wilo nediya me mala. Zekiya girtiye. Xwedê Zekî to em helal kir. Gundê gundê. Ama ne meyzena ne ne qantirê hasbê helal ha meyzena qantirê û kerê wa qep qarıştırmış nekin weka heleka çita ro çarpıtmış dikin. Min serê banê xwe kirs kiriye min got deqe ne tav nediye dest nesincirênê ha. Bînin. Ser xêrê be emo. Min kirs lê da goyî tav didiye de nasincirê. Ê spî nake Ha niha mesela. Melo kiriye de neke. Mesela min kirs lê kiriye ha niha destê xwe dimê de weke hînik. Mesela ana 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 germa hînika. Ma cem ora gele nika. Batonê na şewtê. Deka îdî. Deka bisekina. Ha ev der bê batona. Mesela bê kilsa. Mesela ev der sinciriye. Ev der germa. Ha destê xwe dime vir germa. Destê destê xwe dime vir hînik. Maşallah. Tamam. Her tiştekî aqil te de demekî. Erê ana gomo kilselê dike îdî tav wê batonê nasincirênî. Şafii hatta Hanefi fark ediyor mu? Na hemû hemû mezheb wek hev. Ya xêr inşallah. Seyda em eskeriyê em eskeriyê jî bûn careke hevalê me li xwe hava ew hinek elewî. Wat got goya û gon goştê rovî dixwin ku goşta goştê rovî û eyn weke Yusufê got tu firqa Yusufê nî û dixwin û vana got û çina cema wî û direqisin za çi ha Musî em got ka bela xwe diva dava vekin lo we tijê ew direqisin û em dixwin ma we tijê. Özlem hoş geldin. Haşa enha veca Ehmedekî deqedarî xebere goneno. Merac derî jî bigire derî bigire dehaneke dî newin. Ha. Qedarî qedarî yekî xebere go veca mo xebere bike ha ha hewlo heqina. Erê. Ne seyda gotî xeber. Ya xêr inşallah. Spas kim bizde. Baş ka Debla ama memnun bin. Benê xêr û xweşiyê de Xwedê qewetê bide Rabbî we tevda. Serçav nêşe. Oxur bê ser çavan. Mezekî görüşürüz xatirê te keko. Xwe mêzîne. To amê mala we tişek helal jî ma şûga zanîbû. Az. Az nû. A Seyda eta wilo kir Metîna car hate bîran wê rojê ordek na ordekê ji vanekê kediya vê gotinî neke wilo hene di rengê vayê kedî de ne digot ordekê barîne min got bi xwedê tu virat kê û ez dîsa zengel lembîş kirim. Te dî vîdyo kê heye ordek ne barî wilo şey ordek ne kedî hene heqeten wilo mesela wek eyn wekê barîne lê hema kedî ne. Mesela dapo de gome jena av Avrupa ev yê barî ne. Kuro ordekê barî ma me nedît ne xwedê ku bêjne em hojî dikin baz din. Ev son çay nave xwe. Xusûrê nemecem canê derme xweş bî kiriye. Alo. Selam kan. Selamu aleyküm hoca. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Merhaba başlara. Çağını başı. Merhaba selam. Başın Sami. Ya hoca çağ duruma duruma me çağ ya. Em Ve çağ O tane daviya ma bخير ki. Amin amin inşallah. Ya ya yakıt ev araba ev ev mesref ya ez namazan me çipkin. Emidi emidi şoğlum geçima xwe nakin em çipkin. Hoca ciyete çok hoş ciyete ciyete çok hoş ya vallahi ya. Go ciyete çok hoş. Ew ku derê hoca? Xelila ya Xelila. Xelila ya. Wela seca Xelila Xelila ilçeyan gunda. Ez jî Qiziltepelî me. Ez jî Qiziltepelî me. Çavê te nêşê Xwedê sazê hoca. Mesela ev binê gunda. Ev ya binê gunda ez ê niha bime serê gund. Ez ê binê gund ez ê bibim bibim bibim. Ah em ê serê gund hal bavî dîrek ya. Ew dîrekê telefonê min dibînin. Ew dîrekê telefonê ew binê gunda serê gunda ew serê gunda. Ha vay halo tê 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 tê. Ava gund bînî dî binê gunda. Dê dî wil qasî jî li vîya lî pişt min heya. Ay dî wil qasî jî li pişt min e. Em jî li İstanbul'un em ez Kızıltepe'ye var İstanbul. Ku da İstanbulê trûnê? Belê. De baş e min got ez ê weşanê bigirim wadê camî ez ê helme camiyê. Xwedê qebûl bike xoce. Da oğur be serçava Ji bo me jî dua bike xoce. Şeş heb camî hene. Belê. Hatê te xoce. Min got şeş heb camî li Xelîla hene di mêl xêr xweşiyê de û mala we tev de va. Xwedê rehetiye bidê. Misafirê.